Mizginiya İsa Mesih Ligor Meta Beşa Yekemîn Kitêba malbata İsa Mesihê kurê Dawudê kurê Ibrahîm ev e. Ibrahîm bavê İshak bû. İshak bavê Aqub bû. Aqub bavê Cehuda û birayên wî bû. Cehuda bavê Perez û Zerah bû ku diya wan Tamara bû. Perez bavê Hesrûn bû. Hesrûn bavê Aram bû. Aram bavê Aminadav bû. Aminadav bavê Nehşon bû. Nehşon bavê Salmon bû. Salmon bavê Boaz bû ku diya wî Rexab bû. Boaz bavê Oved bû ku diya wî Rut bû. Oved bavê Yêşa bû û Yêşa jî bavê Dawud padîşah bû. Dawud bavê Silêman bû. Diya wî jina Uriya bû. Silêman bavê Rehoboam bû. Rehoboam bavê Ebiya bû. Ebiya bavê Asaf bû. Asaf bavê Yehoşafat bû. Yehoşafat bavê Yoram bû. Yoram bavê Uzya bû. Uzya bavê Yotam bû. Yotam bavê Ahaz bû. Ahaz bavê Hizkiya bû. Hizkiya bavê Minaşe bû. Minaşe bavê Amos bû. Amos bavê Yoşiya bû. û Yoşiya jî bavê Yexoniya û birayên wî bû ku di dema sirgunbûna Babilê de çêbûn. Yexoniya bavê Şaltiyel bû ku piştî sirgunbûna Babilê çêbû. Şaltiyel bavê Zerubabel bû. Zerubabel bavê Abiyud bû. Abiyud bavê Elyaqîm bû. Elyaqîm bavê Azur bû. Azur bavê Sadok bû. Sadok bavê Axîm bû. Axîm bavê Elyud bû. Elyud bavê Elazar bû. Elazar bavê Metan bû. Metan bavê Aqub bû. û Aqub jî bavê Usivê mêrê Meryemê bû. Ji Meryemê jî İsayê ku jêra Mesih tê gotin çêbû. Bi vî awayê ji Ibrahîm heta Dawud 14 nifş, ji Dawud heta sirgunbûna Babilê 14 nifşên din û ji sirgunbûnê heta Mesih jî 14 nifş derbas bûn. Bûyîna İsa Mesih jî bi vî awayê çêbû. Diya wî Meryem dergistiya Usiv bû. Lêberî ku ew bizewcin û bigîjin hev, xuya bû ku ew bi Ruhê Pîroz bizaroye. Dergistiyê wê Usiv mirovekî rast bû û ji ber ku nedixwest Meryemê li ber xelqê bide şermê, wî niyet kir ku wê bi dizî berde. Ew hê li ser vê yekê difikirî milyaketekî xudan di xewinê de lê xuya bû û jêra wiha got: Ey Usuvê kurê Dawud, netirse ku tu Meryemê ji xwe re bi jinitî bînî. Çimkî yê ku di malzaroka wê de çêbûye ji Ruhê Pîroz e. Ew ê kurekî bîne û tê navê wî İsa deynî. Çimkî ew ê gelê xwe ji gunehên wan xilas bike. Ev hemû çêbûn, da ku peyva xudan bi devê pêxember gotibû bêcî. Vaye, keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne. û ê navê wî Îmanuel deynin. Ku bê wergerandin, Xwedê bi me re ye. Gava ku Usiv ji xewê hişyar bû, wek ku milyaketê xudan jêra gotibû kir, û Meryem ji xwe re bijinîtî anî. Lê ew neçû bawê, heta ku wê kurê xwe anî. û wî navê zarok İsa danî. İsa danî. Metta Beşa duemîn. Îcar di dema Herodes padîşah de çaxê İsa li Beytlehema cîhistanê çêbû, ji rojhilat stêrnas hatin Orşilîmê û pirsîn: Ka padîşahên Cûyan êko çêbûye li ku derê ye? Me li rojhilat stêra wî dît û em hatin ku biparêzin wî. Gava ku Herodes padîşah ev yek bihîst, ew û hemû Orşelîm jî pêra bizdiya. Wî hemû serekên kahînan û şerîatzan li hevdû cîwandin û ji wan pirsî: Ka Mesih wê li ku derê çêbe? Wan jêra got: Li Beytlehema cihistanê. Çimkî bi destê pêxember wiha hatiye nivîsîn: û tu
ey Beyt Lehma li welatê Cîhuda. Tu di nav serwerên Cîhuda da bi tu awayî ne ya herî kêmî. Çimkî ew serdarê ku şivantiya gelê min ê İsraîl bike wêştera be. Li ser vê yekê Herodes bi dizî gazî stêrnasan kir û ji wan qenc hînbû ku stêr kîngê xwe ya bûye. Di pey de wî ewşandin Beyt Lehmê û ji wan re got: Herin û qenc li zarok bigerin. Gava ku we ew dît, haya min pê bixin da ku ez jî bêm û biperizim wî. Piştî bihîstina gotina padîşah ew ketin rêya xwe. Ew stêra ku li rojhilat dîtibûn li pêşiya wan çû, heta li ser cihê ku zarok lê bû rawesta. Gava ku wan jî stêr dît, bi şahiyekî mezin dilgeş bûn. Ew ketin malê û zarok bi diya wî Meryemê re dîtin, çûn ser çokan û perizîn wî. Sindoqa xwe ya xezînê vekirin û diyariyên ji zêr, cewîşêrîn û mûrî pêşkêşî wî kirin. Piştî ku di xewna xwe de hatin tembîhkirin, da ku ve negerin ba Herodes, ew di rêyekê din re çûn welatê xwe. Piştî çûyîna stêrnasan, milyaketekî Xudan di xewnê de li Ûsiv xuya bû û jê re got: Rabe, rahêje zarok û diya wî û bireve Misrê. Li wê derê bimîne, heta ku ez ji te re bêjim. Çimkî Herodes wê li zarok bigere, da ku wî bikuje. Hingê Ûsiv rabû, raheşt zarok û diya wî û bi şev çû Misrê û heta mirina Herodes li wê derê ma. Ev çêbû, da ew peyva ku Xudan bi devê pêxember gotibû bê cih. Min ji Misrê gazî kurê xwe kir. Gava Herodes fêm kir ku ji aliyê stêrnasan ve hatiye xapandin, gelek hêrs bû. Li ser vê yekê tam li gor wî çaxê ku ji stêrnasan hîn bibû, li Beyt Lehmê û li hemû der û dora wê fermana kuştina hemû zarokên kurîn ên 2 salî û ji dudiyan biçûktir derxist. Hingê ew peyva ku bi devê Yeremya pêxember hatibû gotin hat cih. Ji Ramayê dengek hat bihîstin, şîn û girîn û li xwe xistin. Rahel ji bo zarokên xwe digirî û ew naxwaze bê aşkirin, çimkî êdî ew tunin. Piştî ku Herodes mir, milyaketekî Xudan di Misrê di xewnê de li Ûsiv xuya bû û got: Rabe, rahêje zarok û diya wî û vegere welatê İsraîlê. Çimkî ewên ku li kuştina zarok digeriyan, mirin. Îcar Ûsiv rabû, zarok û diya wî hildan û vegeriyan welatê İsraîlê. Lêgava wî bihîst ku Arxelayos di cihê bavê xwe Herodes de li ser civistanê bûye padîşah, ew tirsiya ku here wê derê. Piştî ku di xewnê de hat tembîhkirin, bi aliyê herêma Celîlê ve çû. Li wir, li bajarê ku jê ra dibêjin Nisret bi cih bû. Ew çêbû, da ku ew peyva ku bi devê pêxemberan hatibû gotin bê cih. Wê ji wî re yê Nisretî bê gotin. Metta Beşa sê emîn. Di wan rojan da Yuhannayê îmadkar li çola cihistanê derket meydanê û wiha destbihînkirinê kir. Tövbe bikin, çimkî padîşahiya azmanan nêzik e. Yuhanna ew e ku îşaya pêxember wiha li ser wî gotiye. Dengê yê li çolê gazî dike. Riya Xudan amade bikin, şivereyên wî sererast bikin. Cilên Yuhanna ji pirça devê bûn û qayişekî çermîn li pişta wî girêdayî bû. Xwarina wî kulî û hungvê çolê bû. Hingê ji Orşelîmê, ji hemû cihistanê û ji tevahiya heremê çemê Urdinê de hatin ba wî gunehên xwe eşkere dikirin û di çemê Urdinê de bi destê wî îmad dibûn. Lêgava Yuhanna dît ku ji Fêrisî û Saduqiyan gelek tên ku îmad bibin, wî ji wan re got: Hey têjikên koremaran, kê ji were gotiye ku hûn ji ber xezeba ku tê biravin, îcar fêkiyê ku tövbekirinê tê bidin, ji xwe re nebêjin Birahîm bavê me ye, çimkî ez ji we re dibêjim ku Xwedê dikare ji van keviran jî zarokan ji Birahîm re rake.
جخۆ بڤر لەسەر قورمێ دارانە هەر دەراک و بەرەی قەنج نەدا وێ بێ برین وێ بێ ئاوێتن ناو ئێگر ئەرێ ئەز وەش بۆ تۆ بێ بە ئاوێ ئمات دکم لێک و پشتی من تێ ji min bihêztir e ez nehêjamek û çaro xawî hilgirim ew ê we bi ruhê pîroz û bi êgir immat bike melhêba wî di destê wî de ye ew ê bêndera xwe qenc paqij bike genimê xwe di embarê de bicivîne lê ew ê kayê bi agirê ku venam re bişewtîne. Hingê Îsa ji Celîlê hat çemê Urdunê ba Yuhenna da ku bi destê wî îmat bibe. Lê Yuhenna xwest ku jêra bibe asteng û got: Ji dêla ku divê ez bi destê te bêm îmat kirin, ma tu tê ba min. Îsa bersîv da û got: Niha bihêle, çimkî divê em hemû rastiyan bi vî awayî bînin cî. Li ser vê yekê Yuhenna razî bû. Îsa îmat bû, ji avê derket derneket û pêra pêra ezman qelîşî û wî dît ku ruhê Xwedê wek kevokekê hat xwarê û li ser wî danî. û dengekî ji ezmanan wiha got: Ev e kurê min ê delal, dilê min bi wî xweş e. Metta beşa çaremîn. Hingê ruh Îsa bir çolê da ku ji aliyê îblîs ve bê ceribandin. Piştî ku Îsa çil roj û çil şevî rojî girt, birçî bû û yê ku diceribîne hat ba wî û jê re got: Eger tu kurê Xwedî ji van keviran re bêje bila bibin nan. Îsa bersîva wî da û got: Hatiye nivîsîn ku mirov nebinên tenê dijî, lê bi her peyva ku ji devê Xwedê derdikeve dijî. Pişt re îblîs ew bir bajarê pîroz ew danî ser birca perestgehê û jê re got: Eger tu kurê Xwedî ka xwe ji vir babeje xwarê. Çimkî hatiye nivîsîn. Ew ê ji bo te li milyaketên xwe emir bike û ew ê te li ser destên xwe hilgirin da ku lingê te li kevrekî nekeve. Îsa bersîva wî da û got: Ev jî hatiye nivîsîn. Xudanê Xwedayê xwe neceribîne. Îcar îblîs ew derxist serê çiyayekî gelek bilind û hemû padîşahiyên dinyayê û rûmet û bedewiya wan nîşanê wî da û jê re got: Eger tu li ber min herî ser çokan û biperîzî min, ez ê van hemûyan bidim te. Hingê Îsa jê re got: Ji min dûrkeve îblîs. Çimkî hatiye nivîsîn, biperize Xudan, Xwedayê xwe û bi tenê ji wî re xizmetê bike. Piştî vê yekê îblîs dev ji wî berda û milyaket hatin û ji wî re xizmet kirin. Gava Îsa bihîst ku Yuhenna hatiye girtin, Xweda aliyê Celîlê. Ew ji Nisretê derket, çû Kefernahûma li qeraxê golê ya li herêma Zebûlon û Nefteliyê bicih bû. Da ku ew peyva ku bi devê Îşaya pêxember hatibû gotin bê cih. Welatê Zebûlonê û welatê Nefteliyê ber bi golê ve, ji çemê Urdunê wê ve celîla milletan. Ew gelê ku di tariyê de rûdinê ronahiyeke mezin dît. û li ser wan ên ku li welatê dibin siya mirinê de rûdinin ronahî derket. Ji wê demê û pê ve Îsa dest bi hînkirinê kir û got: Tobe bikin. Çimkî padîşahiya ezmanan nêzik bûye. Gava ku Îsa li perê gola Celîlê digeriya, wî dû bira dîtin. Şîmonê ku jê re Petrus digotin û birayê wî Endrawîs. Wan tor davetin golê, çimkî ew masîgir bûn. Îsa ji wan re got: Li pey min werin. Ez ê we bikim nêçîrvanên mirovan. Wan jî di cih de torên xwe hêştin û li pey wî çûn. Îsa ji wê derê pêş ve çû, wî du birayên din jî dîtin. Aqubê Zebedî û birayê wî Yuhenna. Wan bi bavê xwe Zebedî re di qeyîkê de torên xwe vediçînin. Îsa gazî wan jî kir. Wan jî di cih de qeyîk û bavê xwe hêştin û ew li pey wî çûn. Îsa li seranserê herêma Celîlê digeriya. Di kinîştê wan de hîn dikir, mizgîniya padîşahiyê dida û hemû êş û nexweşiyên di nav xelkê de qenc dikirin. Nav û dengê wî li seranserê Sûriyê belav bû û xelkê hemû nexweşên ku ketibûn êş û janên cûr bi cûr, cinoyî, atî û felcî anîn ba wî û wî hemû qenc kirin.
İcar elaletên mezin ji Celîlê, ji Dekapolisê, ji Orşelîmê, ji Cîhûstanê û ji aliyê dinê çemê Urdunê li pey wî çûn. Li pey wî Metta Beşa pêncemîn. İsa elalet dîtin û hilkişiya çiyê. Çaxê rûnişt şagirtên wî hatin bawî. Wî dest bi hînkirina wan kir û got: Xwezî bi wanên ku bi ruh belengazin çimkî padîşahiya ezmanan ya wan e. Xwezî bi wanên ku şîndarin çimkî ew ê bên aşkirin. Xwezî bi wanên ku nefs biçûkin çimkî ew ê erdê par bistînin. Xwezî bi wanên ku tî û birçiyên rastdariyê ne çimkî ew ê bên têrkirin. Xwezî bi wanên ku dil birehmin çunkî dilrehmî wê li wan bêkirin. Xwezî bi wanên ku dilpakin çimkî ew ê Xwedê bibînin. Xwezî bi wanên ku aştîkerin çimkî wê ji wan re zarokên Xwedê bêgotin. Xwezî bi wanên ku diber rastariyê de mirov tengahiyê didin wan çimkî padîşahiya ezmanan a wan e. Xwezî bi we gava ku ew diber navê min de we nizm bikin, tengahiyê bidin we û bi bêbextî her cûrê gotinên xerab ji bo we bêjin. Şa bibin û dilgeş bin, çimkî xelata we li ezmanan mezin e. Ji ber ku wan bi vî awayî tengahî da wan pêxemberên beriya we jî. Hûn xweya dinyayê ne, lê eger xwê tama xwe winda bike careke din ew ê bi çi bê bi tam kirin? Êdî bi kêrî tiştekî nayê, ji bilî ku bê avêtin derve û dibin lingên mirovan de bê perçixandin. Hûn ronahiya dinyayê ne, bajarê ku li ser çiyê ye nikare bê veşartin. Ne jî kes qendîlê pê dixe û dike bin melkebê. Lê belê datîne ser şamdankê ku ronahiyê bide her kesên hundir. Bi vî awayî bila ronahiya we jî li ber mirovan wisa şewq bide, da ku kirinên wê yên qenc bibînin û pesnê bavê wê yê li ezmanan bidin. Nefikirin ku ez hatime şerîetê û nivîsarên pêxemberan ji holê rakim. Ez nehatime ku ji holê rakim, lê ez hatime ku temam bikim. Beriya ku erd û ezman bibuhre, herfek an nuqteyeke biçûk ji şerîetê winda nabe, heta ku her tişt bêcih. Loma kî ku ji wan emran ê herî biçûk bişkêne û bi wî awayî mirovan hîn bike, wê di padîşahiya ezmanan de ji wî re yê herî biçûk bêgotin. Lê kî ku wan emran bîne cih û hîn bike, wê di padîşahiya ezmanan de ji wî re mezin bêgotin. De îcar ez ji we re dibêjim, eger rastdariya we ne di ser a şerîetzan û fêrîsiyan re be, hûn tu caran nakevin padîşahiya ezmanan. We bîstiye ku ji pêşiyan re hatiye gotin nekuje. Kî ku bikuje, wê bê dîwankirin. Lê ez ji we re dibêjim, her kesê ku li birayê xwe hêrs bibe, wê bê dîwankirin. û kî ku ji birayê xwe re bêje bêmêjî, wê li ber dîwana bilind bêkişandin pirsyarê. û kî ku bêje ehmeq, ew ê agirê dojehê heq bike. Loma gava tu li ser gorîgehê diyariya xwe pêşkeş dikî, eger bê bîra te ku dilê birayê te ji te maye, diyariya xwe li wir li ber gorîgehê bihêle. Pêşî here bi birayê xwe re li hev were û hingê vegere diyariya xwe pêşkeş bike. Hê ku tu di riya dadgehê de yî, zû bi sûcdarkerê xwe re li hev were. An na, ew ê te bide destê dadger û dadger jî te bide destê qerdiyan û tê bikevî zîndanê. Bi rastî, ez ji te re dibêjim, heta ku tu qurişê dawî nedî, tu ji vê derê qet dernakevî. We bihîstiye ku hatiye gotin zînayê neke. Lê ez ji we re dibêjim, her kesê ku bi dilxwazî li jinekê binêre, ji xwe wî di dilê xwe de bi wê re zîna kiriye. Eger çavê te yê rastê te bixe guneh, wî derxe û ji xwe bavêje. Ji bo te çêtir e ku tu endamekî ji bedena xwe winda bikî, lê hemû bedena te nekeve dojehê. û eger destê te yê rastê te bixe guneh, wî jêke û ji xwe bavêje. Ji bo te çêtir e ku tu endamekî ji bedena xwe winda bikî, lê hemû bedena te neçe dojehê.
هاتیه گوتن کی کو جنا خو برده بلا کاغذا جنبردانه بده وی لی از جوره دبیجم هر کسی کو زینا نتیده جبر سدمکی دن جنا خو برده دبه سدم زینا کرنا وی او کی کو بجنکه بردایره بزوجه زینای دکه و اف جی بیستیه کو جی پیشیان ره هاتیه گوتن بدره و سوند نخوه و سوندین خواه لبر خودان بینه جه لی از جوره دبیجم قد سوند نخون نب ازمین چمکی او تخت خوده نجیب عرده چمکی بنلنگی ویه نجیب اورشلیمه چمکی او باجار پادشاه مزنه و نجیب سر خو سون بخواه چمکی تو نکاری مویکی سپی آن رش بکی بلا اریا و اریبه و نایا و نابه جوه زده تر جیه خرابه و بیستیه که هاتیه گوتن چاو دبر چاو ده دران دبر دران ده لیبله از جوره دبیجم لبر ای خراب رانه بن اگر یک سیله که للاما تیا راسته بخه یادن جی بده بر و اگر یک بخوازه تبده بر دادگه و کراس تجته بستینه ابای خوشی بدست ویوه برده اگر یک بزوره تا کیلومتر که ریوه ببه بویره 2 کیلومتر یان هره بدویه کو جته دخوازه روی خواه جیه کو جته دین دخوازه نزورینه و بیستیه کو هاتیه گوتن جی جیران خو حز بکه جی دجمن خو نفرت بکه لی از جوره دبیجم جی دجمن خو حز بکن و جبو ین کو تنگاهی ددن و دعا بکن دا کو هون ببن زاروکن باوی خویل ازمانان چمکی او تاوا خو هم لسر خرابان و هم جی لسر قنجان درتینه و بارانا خو بسر راست و نراستان را دبارینه اگر هون جوان حز بکن ین کو جوه حز دکن ماوی خلاطا و چبه ما باجگر جی وها ناکن و اگر هون بتن سلاوه بدن براین خواه ما هون جین دن زیده تر چه دکن ما پودپرست جی وها ناکن لوما بیکی ماهی بن چواکو باوی ویل ازمانان بیکی ماهیه بیکی ماهیه متا بشا ششمین های جخواه هبن کرنین خوین قنج لبر چاوین مروان نکن جبو کوج آلی وان و بین دیتن آنا ویج باوی ویل ازمانان جبو و خلات نبه لوما چاخه کو تو خیره بکی لپیشیا خواه لبوریه نخه و کو دورو لکوچو دکنشتان ده دکن داکو پس نیوان بیداین براستی از جوره دبیجم وان خلاتا خواه ستاندیه ایجار چاخه کو تو خیره بکی بلا دست ته چپه نزانه کو دست ته راست چه دکه دا کو خیرات وشارتی به باوه ته کو تشت وشارتی ته کرنجی دبینه و برگیدانا ته بده ته گاوا کو هون دعا دکن وک این دورو نبن چمکی او هز دکن کو لسر کوچیان او دکنشتان ده دعا بکن دا کوج آلی مروان و بین دیتن براستی از جوره دبیجم وان خلاتا خواستاندیه لی چاخی کو تو دعا دکی بکوه هندره اوده خواه دری خو بگره او جباوه خواه کو نای دیتن را دعا بکه او باوه ته کو تشت وشارتی ته کرن دبینه و برگیدانا ته بده ته چاخی کو هون دعا دکن وک پود پرستان گوتنن پوچ پرجار نکن او گمان دکن به پرجار کرنا پیوان و بین بیستن ایجار هون نبن وکوان چمکی باوه و هی بری که هون جوی بخوازن به حوجداریا و دزانه هون بوی آوائی دعا بکن باوه میل ازمانان ناوه تا پیروز به بلا پادشاهیا تا بی داخوازه تا وکل ازمین بلا لسر روی اردهجی بیجی نانه می روژانه روژ بروژ بده مه اول دینین مه ببوره وکو امل دیندارین خواه بهورتینه او ما نبه جرباندنه لی ما جی خراب خلاص بکه چمکی پادشاهی کارین و رومت هر و هر این تنه آمین اگر هون لسوجین مروان ببورن باوی ویل ازمانان جی ویل سوجین و ببوره لی اگر هون لسوجین مروان نبورن باوی ویجی لسوجین و نابوره
û çaxê ku hûn rojiyê bigirin wek dûriyan mirûzê xwe nekin. Ew rûyê xwe tirş dikin da ku mirov bibînin ku ew bi rojî ne. Bi rastî ez ji we re dibêjim wan xelata xwe standiye. Lê çaxê ku tu rojiyê bigirî, rûn li porê xwe bide û ser çavê xwe bişo. Da ku mirov nebînin ku tu bi rojî. Lê bavê te yê ku nayê dîtin bibîne, bavê te yê ku tiştê veşartî tê kirin dibîne, wê bergîdana te bide te. Li ser rûyê erdê ji bo xwe xezîneyan necivînin ku li wir zeng û bizûsk wan xira dikin, dixwin û diz dikevine û didizin. Lê ji bo xwe xezîneyan li ezmên bicivînin ku li wir ne zeng û bizûsk dikarin wê xira bikin, bixwin û ne jî diz dikarin bikevine û bidizin. Çimkî xezîneya we li ku derê be, dilê we jî wê li wê derê be. Çiraya bedenê çav e. Eger çavê te qenc be wê tevahiya bedena te bibe ronahî. Lê eger çavê te xerab be wê tevahiya bedena te di tariyê de be. Îcar eger ronahiya di dilê te de tariye, ew çi tariyeke mezin e? Tu kes nikare xulamtiyê ji dû axeyan re bike, çimkî an ew ê ji yekî nefret bike û ji yê din hez bike, an jî ew ê qedrê yekî bigire û yê din piçûk bibîne. Hûn nikarin xulamtiyê hem ji Xwedê re û hem jî ji dewlemendiyê re bikin. Ji ber vê yekê ez ji we re dibêjim, ji bo jiyana xwe xeman nexwin, ka hûnê çi bixwin an çi vexwin. û ne jî ji bo bedena xwe ka hûnê çi li xwe bikin. Ma jiyan ne di ser xwarinê re û beden jî ne di ser li xwekirinê re ye. Li teyrên ezmanan binêrin. Ew ne diçînin, ne didirûn û ne jî di embaran de dicivînin. Dîsa jî bavê wê li ezmanan wan têr dike. Ma hûn ne di ser wan re ne? Îcar kî ji we bi xemxwarinê dikare kêliyekê bi ser jiyana xwe ve dirêjtir bike? û hûn çima ji bo cilan xeman dixwin? Li sosinên çolê binêrin ku çawa mezin dibin. Ew ne dixebitin û ne jî rîs dirêsin. Lê ez ji we re dibêjim ku Silêman jî di hemû rûmeta xwe de wek yeke ji wan cil li xwe nekirin. Îcar eger Xwedê giyayê çolê yê ku îro heye û sibê di tendûrê de tê şewitandin, bi wî awayî bi cil dike. Ma ew wehê bêtir bi cil nake. Hey kêm îman o. Loma xeman nexwin û nebêjin em ê çi bixwin an em ê çi vexwin. An jî em ê çi li xwe bikin. Pûtperest li wan hemû tiştan digerin. Lê bavê wê li ezmanan dizane ku hûn hewcedarê van hemû tiştanin. Lê hûn berî her tiştî li padîşahiya Xwedê û li rastdariya wî bigerin û ev hemû tişt jî wê ji we re bên dayîn. Loma ji bo sibê xeman nexwin, çimkî sibe wê ji bo xwe xeman bixwe. Derdê rojê têra rojê dike. Rojê Metta beşa heftemîn. Dadbar nekin da ku hûn jî neyên dadbar kirin. Çimkî hûn bi çi awayî yên din dadbar bikin, hûn jî hûnê bi wî awayî bên dadbar kirin. Hûn bi kîjan pîvanê bipîvin, wê bi wê pîvanê ji we re jî bê pîvandin. Tu çima qirşikê di çavê birayê xwe de dibînî, lê qirşê di çavê xwe de nabînî? An çawa tu dikarî ji birayê xwe re bêjî, bêhêle ku ez qirşikê di çavê te de derxim? Hê ku qirş di çavê te de ye. Hey mirovê dûrû, pêşî qirşê di çavê xwe de derxe. Hingê tê zelal bibînî ku tu qirşikê di çavê birayê xwe de derxî. Tiştê pîroz nedin kûçikan û ne jî dûrên xwe bavêjin berberazan. Anna ew ê wan dibin lingên xwe de biperçixînin û bizivirin we perçe perçe bikin. Bixwazin wê ji we re bêdayîn, lê bigerin hûnê bibînin. Li derî bixin ew ê ji we re vebe. Çimkî her kesê ku dixwaze distîne û yê digere dibîne û yê li derî dixe jê re vedibe. Kî ji we gava ku kurê wî nên jê bixwaze wê kevir bide wî? An gava ku masî bixwaze wê mar bide wî? Bi ser ku hûn xerabin jî, hûn dizanin diyariyên qenc bidin zarokên xwe. Îcar bavê wê li ezmanan wê çi qas bêtir tiştên qenc bide wan ên ku ji wî dixwazin. Loma
هر چی کو هون دخوازن خلق جوره بکن هون جی وسا جوان را بکن چمکی هین کرنا شریعت و پیغمبران اوه ده دریه تنگ را درباس ببن چمکی دریه کو دبه هلاک فرهه ریا کو دچوی رحته و ین کو پیوه دچن گلکن لی دریه کو دبه جیان تنگه ریجی دجواره و ین کوه دبینن هندکن هایش پیغمبرین دروین هبن او د پوست میان ده تین باوه لی ده هندر ده او گرین هارن هونه وان جبری وان ناس بکن مامروف جسترین تری و جدرین هجیران دچینن بوی آوائی هر دارا قنج بری قنج لی هر دارا خراب جی بری خراب ده دارا قنج نکاره بری خراب بده و دارا خراب نکاره بری قنج بده هر دارا کو بری قنج نده تبرین و آویتن ناو ایگر ایجار هونه وان جبری وان ناس بکن نکو هر کسین جمره دبیجن یا خودان و بکون پادشاهی ازمانان بتنه ین کو داخوازا باو من الازمانان دکن و بکونه و روژه گلک و جمن ربیجن یا خودان ما بناوه تا ما پیغمبرتی نکر بناوه تا ما جن در نخستن ما بناوه تا ما گلک کرامت نکرن هنگی ازیب اشکره جوان ربیجم من هون قد ناس نکرن جمن دور کون هون این کو نحقیه دکن ایجار هر کسی کو وان پیوین من دبیس او تینه جی میناوی مروه عقل مند کو خانی خول سر لاته آوا کریه باران دباره با حوز را دبه لهیتین او لوی خانی دخن لی او هل ناوشه چمکی لسر لاته هاتی آوا کرن او هر کسی کو وان پیوین من دبیس او ناکه میناوی مروه بی عقل کو خانی خول سر سیلاک آوا کریه باران دباره با حوز را دبه لهیت او لوی خانی دخن او خانی هلدوشه او بهلوشینه که مزن دکوه گاوا کو ایسا او گوتنین خو خلاص کرن علالت لهین کرنا وی گلک شاشما چمکی وی نه وک شریعت زانن وان لی وک یکی خوی دستلاتی او هیند کرن متا بشا هشتمین چاقی کو ایسا جچیه هات خواره علالته که مزن لپیوی چو ایجار کوتیک هات باوی لبروی دورو چو عرده و گوت یا خودان اگر تو بخوازی تو دکاری من پاقش بکی ایسا جی دست خود دریش کر دست دوی دا و گوت از دخوازم پاقش ببه دجیه ده کوتیبوناوی پاقش بو هنگه ایسا جیره گوت بنره توش کسی را نبیجی لی هره خو نشانی کاهیم بده و دیاریا کو موسا امر کریه پیشکش بکه دا کو جوانه ببه شاهدی گاوا کو ایسا کت کفرناهومه سرسدک هات باوی و بلاوا جیره گوت یا خودان غلام من فلچ بوی به ایشک گران المال دناف نوینان ده ایسا جویره گوت از بیم اوی قنج بکم سرسد لیوه گراند و گوت یا خودان از نه جامع کتبی بن بانه من لبتنه پیوکی بیجه و غلام من وی قنج ببه چمکی از جی مروفکی دبن امر دمه و دبن امر من ده لشکر هنه از جیکی رد بیجم هره او دچه از جیکی دن رد بیجم وره او تی از جی غلام خورد بیجم وی بکه او دکه گاوا کو ایسا او یک بهیست شاشما و جیین کلپی ویدهاتن را گوت براستی از جوره دبیجم ده اسرائیل ده جی من باوریه که وها ده دل کسی که ده ندید از جوره دبیجم کو جروجلات و جروجاوا گلک و بین و ده پادشاهی ازمانان ده ببراهیم اسحاق و آقوب را لسر سفره رونن لی زاروکن پادشاهی و بین آویتن نافتاریا دروه و لوی دره ببه گرین و قرچینا درانان ایجار ایسا لسرسد زوری و جیره گوت هره بلا وکو تباور کرش تره ببه و دوی گاوه ده خلامه وی قنج بو گاوا کو ایسا کت مالا پتروس وی خدسویا وی بتایکتی رازایی دید ایسا دست خودانی سر دست وی تایه او برده جنک رابو و جویره خزمت کر
Gava ku bu êvar gelek mirovên cinoyî anîn bawî. Wî bi gotinekê cin derxistin û hemû nexweş qenc kirin. Ev çêbû da ku ew peyva ku bi devê îşaya pêxember hatibû gotin bêjî. Wî êşên me kişandin û nexweşiyên me hildan ser xwe. Gava İsa elalet li dora xwe dît, wî li wan emir kir ku derbasî aliyê dinê golê bibin. Hingê şerîetzanek nêzîkî wî bû û jê re got: Mamoste, tu herî ku derê zil pê te bê. İsa jê re got: Kunên roviyan hene, hêlînên teyrên ezmanan jî hene. Lê cihekî kurê mirov tune ku serê xwe lê deyîne. Ji şagirtên wî yekî jê re got: Ya xudan, destûrê bide min ku ez pêşî herim bavê xwe veşêrim. Lê İsa ji wî re got: Tu li pey min were. Bihêle bila mirî miriyên xwe veşêrin. Gava ew ket qeyîkê, şagirtên wî jî li pey wî siwar bûn. Ji nişkeve di golê de bagereke mezin rabû, wisa ku pêlên avê bi ser qeyîkê diketin. Heçî İsa bû radiza. Şagirt nêzîkî wî bûn, ew hişyar kirin û gotin: Ya xudan, me xilas bike, em helak dibin. İsa li wan vegerand: Hey kêmîmano, hûn çima ditirsin? Hingê ew rabû, li bayê û li golê lat û bêpêjîniyeke mezin çêbû. Hemû şaşman û gotin: Ma ev mirovekî çawa ye, ba û gol çi biyawî dikin. Gava ku İsa derbasê aliyê din bû û gihîşt herêma gedarîniyan, du mirovên cinoyî ji nav goristanê derketin û hatin pêşiya wî. Ew qas har bûn ku kes nikar bû di wê rêyê re derbas bibûya. Îcar wan bi qîrîn gotin: Ya kurê Xwedê, ma te çi ji me ye? Ma ji berî ku wext bê, tu hatî vir ku me bidî ezabê. Ji wan wê vetir garaneke mezin a berazan diçêriya. Cinan ji wî lava kirin û gotin: Eger tu me derxî, me bişîne nav garana berazan. Wî ji wan re got: Herin. Hingê ew derketin û çûn nav berazan. Hemû garanên xwe di kaşêra avê golê û di avê de xeniqî. Gavanên berazan reviyan, çûn bajêr, her tişt û çi ji bû yên cinoyî çêbû gotin. Hingê hemû xelkê bajêr hat pêşiya İsa û gava ku ew dîtin, jê lava kirin ku ji herêma wan here. Metta beşa nehemîn. İsa ket qeyîkekê derbasê aliyê din bû û hat bajarê xwe. Çend mirovan felciyekî ku di nav nivînan de bû anîn bawî. Gava ku İsa baweriya wan dît, wî ji yê felcî re got: Bizrav belaw. Li gunehên te hat bihurtin. Hingê ji şerîetzanan hinekan di dilê xwe de got: Ev marov çêran dike. Lê İsa bi fikrên wan dizanibû û got: Hûn çima di dilê xwe de tiştên xirab difikirin? Ma kîjan hêsanîtir e? Gotina li gunehên te hat bihurtin? An gotina ku rabe û rê vehere. Lê ji bo ku hûn bizanin ku desthilatiya kurê mirov heye, ku li ser rûyê erdê li gunehan bibore. Hingê ji yê felcî re got: Rabe, nivînên xwe helîne û here mala xwe. û mirov jî rabû û çû mala xwe. Gava ku elaletê ev yek dît, tirsiya û pezlê Xwedayê ku desthilatiya wiha daye mirovan dan. Gava İsa ji wê derê çû, wî mirovek bi navê Metta li cihê başxanê rûniştî dît. İsa ji wî re got: Li pey min were. Metta jî rabû û li pey wî çû. Çaxê ku İsa li mala Metta li ser xwarinê bû, gelek bacgir û gunehkar hatin wî û şagirtên wî re li ser sifrê rûniştin. Dema ku Ferîsiyan ev yek dît, wan ji şagirtên wî pirsî: Çima mamostê we bacgir û gunehkaran xwarinê dixwe? Gava İsa ev bihîst got: Neyên saxlem, lê yên nexweş hewcedarê hekîmin. Îcar hûn herin û mana peyva ez rehmê dixwazim negoriyê hîn bibin. Ji ber ku ez nehatime gaziyên rast bikim, lê ez hatime ku
gaziyên gunehkar bikim. Hingê şagirdên Yuhanna hatin ba İsa û ji wî pirsîn. Çima em û Ferîsî gelek caran rojê digirin, lê şagirdên te rojê nagirin? Wî ji wan re got: Heta ku zava buhan re be, ma dibe ku xelkê dawetê şînê bigirin, lê rojên ku zava ji wan bêstandin, wê bên û hingê ew ê rojiyê bigirin. Tu kes bi perçê qumaşê ku neçûye hev, cilê kevin pîne nake. Çimkî ew pînê ku hatiye lêxistin, ji cil dikeve û cihê qetiyayî hê xerabtir dibe. Ne jî kes şeraba nû dixe meşkên kevin. Eger bixê meşk diteqin, şerab dirije û meşk ziyan dibin. Na, şeraba nû dixin meşkên nû û her du jî tên parastin. Gava ku İsa ev digotin, serekek hat li ber wî çû ser çokan û got: Ha niha keça min mir, lê were û destê xwe dêne ser wê, ew ê bijîn. İsa rabû û tevî şagirdên xwe li pey wî çû. Di wê navê de jinekek ku ji 12 salan ve xwên jê diçû, ji paş İsa ve hat û destê xwe li rêşiyên kirasê wî da. Jinekê di dilê xwe de got: Bi tenê ez destê xwe li kirasê wî bidim, ez ê qenc bibim. İsa zivirî ew dît û jê re got: Bizrav be keça min, baweriya te tu qenc kirî. û jinik ji wê gavê ve sax bû. Gava İsa ket mala serekê kinîştê, bilûrvan û elaleta ku dikirin qîjaqîj dîtin, wî got: Xwe bidin aliyekî, keçik nemiriye, lê ew dixew de ye. Îcar ew pê keniyan. Piştî ku elalet hat derxistin derve, ew ket hundir wî bi destê keçikê girt û keçik rabû. Ev xeber li seranserê wê heremê belav bû. Gava İsa ji wir derbas dibû, di mirovên kor li pey wî hatin û bi qîrîn gotin: Li me were rehmê ey kurê Dawid. Çaxê İsa gihîşt malê, mirovên kor hatin ba wî. Hingê İsa ji wan pirsî: Hûn bawer dikin ku ez dikarim vê bikim? Koran lê vegerand û gotin: Erê, ya Xudan. Hingê İsa destê xwe danî ser çavê wan û got: Bila li gor baweriya we ji were bibe. û çavê wan vebûn. Wî bi hişkî tembîh li wan kir û got: Hay jê hebin, bila tu kes bi vê nizanibe. Lê ew derketin, wan navê wî li seranserê wê heremê belav kir. Çaxê ku ew derketin, mirovekî lal û cinoyî anîn ba İsa. Gava ku cinê wî hat derxistin, mirovê ku lal bû peyivî. Elalet şaşma û got: Lê İsraîlê tiştekî wiha qet nehatiye dîtin. Lê Ferîsiyan got: Ew bi destê mîrê cinan cinan derdixe. İsa li hemû bajar û gundan digeriya, di kinîştên wan de hîn dikir, mizgîniya padîşahiyê dida û hemû êş û nexweşî qenc dikirin. Gava wî elalet dîtin, dilê wî bi wan şewitî. Çimkî ew mîna miyên bê şivanên şaşbûyî û belavbûyî bûn. Hingê wî ji şagirdên xwe re got: Dexil gelek e, lê pale hindikin. Loma, lava ji Xudanê dexilê bikin, da ku ji bo dexila xwe paleyan bişîne. Paleyan bişîne. Metta, beşa dehemîn. İsa her 12 şagirdên xwe gazî ba xwe kirin û desthilatî da wan ku ruhên nepak derxin, her cûreyê êş û nexweşiyan qenc bikin. Navên her 12 şandiyan evin. Yê pêşî, Şîmûn ku jê re Petrus digotin û birayê wî Endrawîs, Aqubê kurê Zebedî û birayê wî Yuhanna, Filipos û Bartolomeyos, Tuma û Mettayê bacgir, Aqubê kurê Halfayos û Tedayos, Şîmûnê welatparez û Cihudayê İsxaryotî yê ku İsa da dest. İsa ew her 12 şandin û li wan emir kir û got: Neçin nav milletên necihû û nekevin tu bajarê Semeryan. Li hêbêtir herin ba miyên wendabûyiyên mala İsraîl. Gava ku hûn herin mizgîniyê bidin û bêjin, padîşahiya ezmanan nêzik e.
نخوشان قنج بکن مریان راکن کوتیان پاخش بکن و جنان درخن و بلاش ستاند بلاش بدن دکمبرن خدا نزر نزیو و نجی صفر هلدن جبو رویتیه بخوره نتورک نت دو کراس نت دو جود چاروخ نجی دار ببن چمکی پاله هیجای خوارنا خویه کی جان باجار و گنده کون هرنه بپرسن کا کی هیجای و حتی که هون درکون باوی بمینن گاوا که هون کتن مالک سلاوه لیبکن اگر او مال هیجابه بلا آشتیاوه لسر ویبه اگر نه هیجابه بلا آشتیاوه لوه وگره کی کو و قبول نکه و گوه نده پیواوه گاوا هون جوی مال آن جوی باجاری درکون توزا لنگین خواه بوشینن براستی از جورد بیجم دروجا داوید روشا دیار سودوم و گومورای و جیاوی باجاری چیتر به وای از وک میان دشینم ناو گران لوما وک ماران با عقل و وک کوکان دل پاک بن ایجار لهمبر مروان های جخوه هبن چمکی اوه و بدن دست جوینین گرگران و دکنشتین خوده بدن بر قمچیان جروی من اوه و ببن بر والی و پادشاهان دا که هون جوان و جملتان را شاهدیه بکن لیچاخه که اوه بدن دست غمان نخون که هونه چه بیجن و چاوا بیجن دوی دمه ده و جوره بیداین که هون چه بیجن چمکی ید پیوه نهونن لی روح باوه و بدوه و بپیوه براوه برای خواه باو و زاروک خود تسلیم مرنه بکه زاروک و لهمبر دیو باو خرابن اوان بدن کشتن همو و دبر ناو من ده جوه نفرت بکن لیکو حتی داوی راگره او خلاص ببه گاوا کل باجارکی تنگاهی بدن و هون برون باجارکی دن براستی از جوه دبیجن بریا هاتنا کره مروف هون پیر ناگین کل همو باجارن اسرائیل بگرن شاگرد نه دسر ماموسته خوره نه جی غلام دسر آغای خوره تیرا شاگرد که کو ببه وک ماموسته خواه و تیرا غلام جد که کو ببه وک آغای خواه اگر جمال خواه مالی را بلزبول گوتن ایجار اوی جمالیان را چه و چه نبیجن ایجار جوان نترسن چمکی تو تشتی نخماندی تو نکو خویا نبه نجی تشتکی و شارتی هیا کو نه زانین تشتی کو از تاریه ده جوره بیجم دروناهیه ده بیجن تشتی کو دگوه و ده تگوتن لسر بانی گازی بکن جوان این کو بدن دکوژن لی نکارن جان بکوژن نترسن هی بهتر جوی بترسن ای کو دکاره هم جان و هم بدن دوجه ده هلاک بکه مادو چویک بچرخیه کی نه فروتن دیسا جی بی دستورا باوه و یک جوان ناکه و ارده هچی هونن موین سر وجی همو هجمارتینه لوما نترسن هون جی گلک چویکان هجاترن ایجار هر کسی کول بر مروان من اشکره بکه از جی از ویل بر باوه خوی لازمانان اشکره بکم لیکی کو من لبر مروان این کار بکه از جی از ویل بر باوه خوی لازمانان این کار بکم نفکرن کو از هاتمه آشتی بینم سر روی عرده از نه هاتمه کو آشتی بینم لی از هاتمه کو شور بینم چمکی از هاتمه کو دجرابری بخم نافبرا باو و کر دی و کچه بوکه و خسویه دجمن مروف و مالین مالاوی بخوابن یکو دی آن باو خوشمن بیتر هزدکه نه هیجای منه یکو کر آن کچه خوشمن بیتر هزدکه جی نه هیجای منه و اوه کو کچه خواه هل نینه و الپی من نه هیجای منه یکو جیانا خواه ببینه اوه وندا بکه لیکو جیانا خواه دبر من ده وندا بکه اوه ببینه یکو قبول بکه من قبول دکه و یکو من قبول بکه وی یکو از شاندمه قبول دکه یکو پیغمبره کی جبر کو پیغمبره قبول بکه اوه خلاطا کجبو پیغمبره بستینه و یکو مروف راست جبر کو راست قبول بکه اوه خلاطا یه راست بستینه و کیکو تاسک آوا سار بده یکی جوان بچوکان جبر کو او شاگرت منه براستی
ez ji we re dibêjim ew tu caran xelata xwe winda nake. Metta beşa yazdemîn. Çaxê ku İsa tembîhkirina li her 12 şagirtên xwe xelas kir, ew ji wir çû bajarên wan da ku hîn bike û mizgîniyê bide. Gava Yuhenna di girtîgehê da bihîst ku Mesîh çi dike, wî şagirtên xwe şand ba wî ku ji wî bipirsin. Mayê ku wê bihata tuyî, an divê em li bendayekî din bimînin. İsa li wan vegerand û got: Herin tiştên ku hûn dibihîzin û dibînin, ji Yuhanna re bêjin. Kor dibînin, şil û şeht rêve diçin, kotî paqij dibin, ker dibihîzin, mirî radibin û mizgînî ji belengazan re tê dayîn. Xwezî wî yê ku ji min neenire. Gava ku şagirtên Yuhenna diçûn, İsa dest pê kir û ji elaletê re li ser Yuhenna peyivî û got: Hûn derketin çolê da ku hûn çi bibînin? Ma çîtikeke ku li ber bayê diheje? Naxwe hûn çûn ku çi bibînin? Ma mirovekî ku cilên nermîn li xwe kirine. Evên ku cilên nermîn li xwe dikin, di qesrên padîşahan de ne. Naxwe hûn derketin ku çi bibînin? Ma pêxemberekî? Erê, ez ji we re dibêjim ji pêxemberekî hê zêdetir. Ev e yê ku li ser hatiye nivîsîn: Vaye, ez qasidê xwe di pêşiya te de dişînim. Ew ê li pêşiya te riya te amade bike. Bi rastî ez ji we re dibêjim, di nav wan ên ku ji jinan çêbûn de, yekî ji Yuhannayê îmadkar mezintir derneketiye. Lê di padîşahiya ezmanan de, yê herî biçûk ji wî mezintir e. Ji roja Yuhannayê îmadkar û heta niha, zor li padîşahiya ezmanan tê kirin û yên zordar wê bi dest dixin. Çimkî hemû pêxemberan û şerîetê heta dema Yuhanna pêxembertî kirin. û eger hûn dixwazin vê yekê qebûl bikin, Elyasê ku diviya bihata ew e. Yê ku guhên wî hene, bila bibihîse. Îcar ez vî nifşî bimînînim çi? Ew mîna wan zarokanin ku li meydanan rûniştine û gazî hevdû dikin. Û dibêjin: Me ji bo we li bilûrê xist û hûn nereqisîn. Me avêt ser biriyan û weşîn negirt. Çimkî Yuhanna hat, ne dixwar û ne jî şerab vedixwar, lê ew dibêjin ew bi cinan ketiye. Kurê mirov hat, dixwe û vedixwe, îcar dibêjin: Vaye xwera û serxweş, dostê bacgir û gunehkaran. Lê şehrezayî bi kirinên xwe rast tê dîtin. Hingê İsa dest pê kir li wan bajaran hilat ku di wan de gelek jî kerametên wî çêbibûn. Çimkî wan tobe nekir. Wey li te Xorazînê, wey li te Beyt Saîdayê. Eger ew kerametên ku li nav we hatin kirin, li Sûr û Saîdayê bihatana kirin, wanê ji zû de di nav xirarî û xeliyê de tobe bikira. Lê ez ji we re dibêjim, di roja Dawî de rewşa Sûr û Saîdayê wêjiya we çêtir be. û tu hey Kefernahûm, ma tê heta bi ezmên bilind bibî. Na, tê heta bi diyarê miriyan herî xwarê. Eger ew kerametên ku li nav te hatin kirin, li Sodomê bihatana kirin, ew ê heta îro li cihê xwe bima. Lê ez ji we re dibêjim ku di roja Dawî de rewşa Sodomê wêjiya we çêtir be. Di wî wextî de İsa got: Ey bavo, ez ji te re şikir dikim, Xudanê erd û ezmên. Çimkî te ev tiştên ha ji şehreza û zaneyan veşartin û ji zarokên biçûk re eşkere kirine. Erê bavo, çimkî li ba te ya bi dil ev bû. Her tişt ji aliyê bavê min ve ji min re hat dayîn. Ji bilî bav tu kes kur nas nake û ji bilî kur û yên ku kur dixwaze, bav
بوان بده اشکره کرن تو کس جی باف ناس ناکه. ورن بامن ای هموین وستایو بارگران از راحتی بدم و نیره من دینن سرستوی خواه اوج من هیم ببن چمکی از نرم اوج دل نفس بچوکم و هون راحتی جبو جان خو ببینن چمکی نیره من حسانی و بار من سوکه. متا بشا دونزدمین دوی وقتی ده ایسا روژه که شمیه دناو دغلان را در باست بو. شاگرتین وی برچی ببون و دست بکرن سنبل چنین و خوارن. گاوا کو فریسیان اف یک دید وان جوی را گوت بنیره شاگرتین ته چته کو روژه شمیه نابه دکن. ایسا دوان وگراند و گوت ما و نخوندیه کو داود چکر گاوا او ین پیره برچی بون او کت مالا خوده وی ین بویره نانه پیشبری خوارن کجبو وی ین بویره چینه دبو لی بتنه جبو کاهینان بو ما و ده شریعت ده نخوندیه کو کاهین دروژن شمیان ده ده پرستگه ده روژا شمیه خرادکن و دیسا جی بیسوجن لی از جوره دبیجم یکی جی پرستگه مزنتر لوره اگر و مانا وی گوتنا از رحمه دخوازم نگوریه بزانیا و ین بیسوج سوجدار در نخستانا چمکی کره مروف خدان روژا شمیه. ایسا جوه دره رابو چو کنیشتاوان لور مروفک هبو کو دستی وی حشکبوی بو جبو کو ایسا سوجدار بکن وانجه پرسی ما جایزه کو مروف روژا شمیه نخوشان قنج بکه. ایسا جوان را گوت ما کی جوه کو میه کوی هبه و روژا شمیه بکوه چاله اوه ناگره و درناخه لی مروف هیچ خاص جمیه هجاتره لو ما روژا شمیه قنجی کرن دبه. پشتره ایسا جه زلام را گوت دست خود درش بکه وی جی درش کر و وک دست دن قنج بو لی فریسی درکتن دروه و به هوره شیورین کو اوه چوا ایسا بدن کشتن جبر کو ایسا بوه یکی دزانه بو خوشور دا آلی یکی علالته که مزدن دپی وی چون و وی همون نخوش وان قنج کرن وی لوان حشک امر کر کو نبیجن او کیه دا کو او پیوا کو بدوه ایشایا پیغمبر هاتبو گوتن بیجی وای خلام من ایکو من بجارتیه یکو از جه حزدکم او بدل منه از رح خودینم سروی او او عدالت بملتان بده زانین او پو ناچه او ناقیره او تو کس دنگی ویل کچیان نابهیزه چیتی که پرچقاندی ناشکه نه او فتیلا کو دود که نا تمرینه حتی کو عدالت بگهینه سرکتنی او ملت و هیویا خواه بناوی ویوه گریدن. هنگی وان یکی جنویی کور و لال آنی با ایسا و وی او قنج کر ایدی هم پیوی و هم جی دید تواهی عدالت شاشمایی ما و گوتن گلو کره داوت اوه لگاوا کو فریسیان اف بهیست وان گوت اف مروف به دستی میره جنان بلزبول جنان دردخه. ایسا به فکر وان دزانه بو و جوان را گوت هر پادشاهیا کدناو ویده دوبندی هبه ویران دبه و هر باجار آن مالا کدناو ویده دوبندی هبه نامینه اگر ابلیس درخه دناو ویده دوبندی هیه ایدی پادشاهیا وی چاوا بمینه اگر از به بلزبول جنان درخم ما کرین و وان بکی دردخم جبروه که اوه ببن دادگرن و ایجار اگر از بروح خدا جنان دردخم هنگی پادشاهی خوده گیشتیه و نخواه چوا یک دکاره بکه و مالا میرخاسه کی و تشتینوی تالان بکه اگر پیشیوی گره ده هنگی دکاره مالاوی تالان بکه یکو نب من رایه لهمبر منه و یکو بمن را ناجوینه بلاو دکه جبو ویه که
Ez ji we re dibêjim, her çêr û guneh wê li mirovan bê bihurtin. Lê li wê çêrkirina ku li Ruhê Pîroz tê kirin, nayê bihurtin. Kî ku li dijî kurê mirov gotinekê bêje, wê li wî bê bihurtin, lê kî ku li dijî Ruhê Pîroz gotinekê bêje, ne li vê dinyayê û ne jî li dinya ku bê, li wî nayê bihurtin. An darê qenc bikin, wê berê wê qenc be. An jî darê xerab bikin, wê berê wê xerab be. Çimkî dar ji berê xwe tê naskirin. Hey nifşê koremaran, hûn bi xwe xerabin, çawa hûn ê bikarin tiştên qenc bêjin. Çimkî dev ji tijebûna dil dibêje. Mirovê qenc ji xezîna dilê xwe ya qenc tiştên qenc derdixe. Lê mirovê xerab ji xezîna dilê xwe ya xerab tiştên xerab derdixe. Lê ez ji we re dibêjim, mirov wê ji bo her peyva pûç a ku bêje, di roja dawî de hesab bide. Çimkî tê bi peyvên xwe bêsûç û bi peyvên xwe sûcdar bêyî derxistin. Hingê ji Ferîsî û şerîetzanan hinekan ji wî re got: Mamoste, em dixwazin ku nîşanekê ji te bibînin. Lê İsa bersiva wan da û got: Nifşê xerab û zînakar li nîşanekê digere. Lê ji nîşana Ûnis pêxember pêve, nîşaneke din jê re nayê dayîn. Çawa ku Ûnis 3 roj û 3 şevan di zikê masiyê mezin de ma, wisa jî kurê mirov wê 3 roj û 3 şevan di dilê erdê de bimîne. Di roja dawî de xelkên Nînewê wê bi vî nifşî re rabe û wî sûcdar derxe. Çimkî wan bi danezana Ûnis tobe kir û vaye yekî ji Ûnis mezintir li vir e. Şahbanûya Başûr wê di roja dawî de bi vî nifşî re rabe û wî sûcdar derxe. Çimkî ew ji wî kujê dinyayê hat da ku guhdariya şahrezahiya Silêman bike û vaye yekî ji Silêman mezintir jî li vir e. Çaxê ku ruhê nepak ji mirov derdikeve, ew di cihên bêav re derbas dibe ku li rehetiyê bigere, lê nabîne. Hingê ew dibêje: Ez ê vegerim mala xwe ya ku ez jê derketime. Îcar tê û dibîne ku ew vala maliştî û xemilandî ye. Hingê ew diçe, heft cinên din ên ji xwe hê xerabtir tîne ba xwe û dikevine û li wê derê rûdinin. Êdî halê wî mirovî yê dawî jiyê pêşî xerabtir dibe. Wê wiha bê ser vî nifşê xerab jî. Hê ku İsa ji elaletê ra dipeyivî, dêw û birayên wî li derwe rawestan, xwestin ku bi wî re bipeyivin. Yekî jê re got: Vayê diya te û birayên te li derve ne û dixwazin ku bi te re bipeyivin. İsa li wî vegerand û got: Diya min kî ye û birayê min kî ne? Bi destê xwe şagirtên xwe nîşan da û got: Vane diya min û birayên min. Çimkî kî ku daxwaza bavê min ê li ezmanan bike, birayê min, xwişka min û diya min ew e. Min ew e. Metta beşa sêzdemîn. Wê rojê İsa ji mal derket û li perê golê rûnişt. Elaletekî wisa mezin li dora wî civiya ku ew li qeyîkekê siwar bû û rûnişt. Hingê tevahiya elaletê li qerex rawesta. Îcar İsa bi meselan ji wan ra li ser gelek tiştan peyivî û got: Cotkar derket ku tov biçîne. Gawa ku wî tov direşand hinek jê ket tenişta rê. Teyr hatin û ew xwarin. Hinek ket ser erdê, kevirî yê ku axa wî kêm bû û ji ber ku ax nekûr bû, ew zû şîn bû. Lê çaxê ku roj hilat, ew kizirî û ji ber ku rayên wî tune bûn, hişk bû. Hinekî din ket nav stiriyan,
ستری مزن بون و او فتساندن و هنک کت سر اردکی قنج هنکان ست هنکان شست و هنکان جی 30 قات بردان یکو گوهنوی هنه بلا ببیسه. ایجار شاگرد هاتن با عیسا و جه پرسین تو چما بوان را بمثلاند پیوی؟ وی لوان وگراند و گوت زانینا سرین پادشاهیا ازمانان جوار هاتیه داین لی جوان را نهاتیه داین چمکی بکیره هبه و بهتر جوی را بیداین و جیر زیده ببه لی بکیره تونه به تشتی کو پیره هیجی و جی بستاندن جبر ویه که از جوان را بمثلان دبیجم او دبینن لی نابینن او دبیزن لی نابیزن او فهم ناکن لسر وان اف پیغمبرتیا ایشایا تی جه کو دبیجه هون چقاس ببیزن جی هون تجاران فهم ناکن هون چقاس ببینن جی هون تجاران تی ناگهیجن چمکی دلی وی گلی حشک بویه گوهن وان گران بونه او وان چاوین خو گرتنه نبکو او بچاوین خو ببینن او بگوهن خو ببیزن او بدلی خو فهم بکن او وگرن کو ازوان قنج بکن لی خوزی بچاوین و چمکی او دبینن خوزی بگوهن و چمکی او دبیزن براستی از جوره دبیجم گلک پیغمبر و مروین راست دخواستن وان تشتین که هون دبینن ببینن لی ندیتن دخواستن وان تشتین که هون دبیزن ببیزن لی نبیزتن ده ایجار گوداریا مثلا یه جودکار بکن هر کسی کو پیوا لسر پادشاهی دبیسه او فهم ناکه یه خراب تی او تشتی کو دلی وی ده هاتیه چاندن دروینه تووی کو کتیه تنشتاره اوه اوی کو لسر ارده کوری هاتیه چاندن جی اوه کو پیوه دبیسه او ده جهده بشاهی وی قبول دکه لی جبر کو رای وی تونه تنه دمک کرد دمینه گاوا کو جبو پیوه جفا و تنگاهی دکشینه او زو جره دردکوه اوه کو دناو ستریان دهاتیه چاندن جی اوه کو پیوه دبیسه لی غمین و دنیای او خاپاندنا دولمندی پیوه دفتسینن او پیف بیبر دمینه لی اوه کو لعرده قنج هاتیه چاندن اوه کو پیوه دبیسه اوه فهم دکه او جی برد ده هنک جی 100 هنک جی 60 هنک جی 30 قات برد ده عیسا مسئله یک دن جوان را گوت پادشاهی ازمانان دمینه ویه که ظلامکی تووی قنج لعرده خواه چاند لی چاقی کو هر کس دخوده بو دجمنه وی هات دناو گنم ده زیوان چاند و چو چاقی کو گنم گیشت و بردا هنگی زیوان جی خویا بو غلامن مال خوی ماله هاتن و گوتن از بنی ما تا تووی قنج دزویا خوده نچاند ایجار اف زیوان جی کو دره چه بو وی جوان را گوت دجمنه کی اف یک کریه غلامان جی جه پرسی تو دخوازی کو امهرن وان آشف بکن وی گوت نا چمکی چاقی کو هون آشفا زیوانه بکن دبه کو هون گنم جی پیره هلکن بهلن بلا هر دو به هف رمزن بدن حتی دما درونه وی چاقی از ایج پالیان را بیجم پیشی زیوانه برهف بکن و جبو شوتاندنه بکن گرز پشت را گنم برهف بکن و بینن بخن انبارا من عیسا مسئله یک دن جوان را گوت
Padişahiya ezmanan dimîne vê yekê. Zilamekî rahişt libeke xerdelê û ew di zeviya xwe de çand. Ew liba ku ji hemû tovan piçûktir e, dîsa jî gava ku ew mezin dibe, ji pincaran mezintir e û dibe dar. Wisa ku teyrên ezmanan tên û li ser çiqilên wê bicî dibin. Wî meseleyek din jî ji wan re got. Padişahiya ezmanan dimîne hevîr tirşkê ku jinekê ew hilda û xist nav 3 çap ar. Heta hemû tirş bû. İsa ev tiştên ha hemû bi meselan ji elaletê ra gotin û bê mesele wî tu tişt ji wan re nedigot. Ev çêbû da ku ew peyva ku bi devê pêxember hatibû gotin bê cih. Ez ê bi meselan devê xwe vekim û ez ê tiştên ku ji damezirandina dinyayê vir ve veşartî mane eşkere bikim. Hingê İsa elalet hêşt û çû mal. Şagirtên wî hatin balê û jê re gotin, Mana mesele zîwana zeviyê ji me re bêje. Wî bersîva wan da û got, Yê ku tovê qenc diçîne, kurê mirov e. Zevî dinyayê û tovê qenc jî zarokên padîşahiyê ne. Zîwan zarokên yê xirabin û dijminê ku ew çandiye jî îblîs e. Dirûn dawiya dinyayê ye û pale jî milyaketin. Îcar çawa ku zîwan tê berhevkirin û di nav êgir de tê şewtandin, di dawiya dinyayê de jî wê wisa bibe. Kurê mirov wê milyaketên xwe bişîne û ew ê her tiştên ku mirov ji rê derdixin û yên ku neheqiyê dikin ji padîşahiya wî bicivînin. Ew ê wan bavêjin nav firna dadayê û li wir wê bibe girîn û qirçîna diranan. Hingê yên rast wê di padîşahiya bavê xwe de wek rojê şewq bidin. Yê ku guhên wî hene bila bibîze. Padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Di nav zeviyekê de xezîneke veşartî hebû. Zilamekî ew dît, dîsa ew veşart. Bi şahî çû, hemû hebûna xwe firot û ew zevî kirî. Dîsa padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Bazirganek li dûrên spehî digeriya. Gava ku wî dûrekî gelek giranbiha dît, çû hemû hebûna xwe firot û ew kirî. Dîsa padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Tora ku her cûreyê masiyan dicivîne tê avêtin nav deryayê. Gava ku ew tije dibe, masîgir wê dikişînin qerêx. Hingê ew rûdinin, yên qenc dixin salikan û yên neqenc jî davêjin. Di dawiya dinyayê de wê wiha bibe. Milyaket wê bên û wê xeraban ji nav rastan veqetînin. û wan bavêjin firna dadayê. Li wir wê bibe girîn û qirçîna diranan. İsa ji wan pirsî, Ma we ev tiştên ha hemû fêm kirin? Wan got, Erê. Hingê wî ji wan re got, Ji ber vê yekê her şerîetzanê ku li ser padîşahiya ezmanan hatiye perwerde kirin, mîna malxwê malê ye ku ji xezîna xwe tiştên nû û kevin derdixe. Piştî ku İsa ev mesele xilas kirin, ji wê derê veqetiya. Ew hat bajarê xwe û wî xelk di kinîşta wan de hîn kir û wisa ku ew gelek şaşman û wan got, Ev keramet û şehrezeyiya wî ji ku derê ne? Ma ev ne kurê xerat e. Ma navê diya wî ne Meryem e. Ma Aqub, Yusuf, Şimûn û Cihûda ne bireyên wî ne. Ma hemû xuşkên wî ne di nav me de ne. Vî mirovî ev hemû tişt ku derê anîn. û bi vî awayê ew ji wî enirîn. Lê İsa ji wan re got, Pêxemberek ji bajarê xwe û ji mala xwe pêve, li tu cihê din nebe siyanet e. û ji ber bêbaweriya wan wî li wê derê gelek keramet nekirin. Keramet nekirin. Metta
Beşa çardemîn. Di wî wextî de Mîr Herodes nav û dengê İsa bihîst û ji xulamên xwe re got: Ev Yuhannayê îmatkar e, ji nav miriyan rabûye. Ji ber vê yekê ev karên hêzdar bi destê wî tên kirin. Çimkî Herodes ji ber Herodiya jina birayê xwe Filîpos Yuhanna girtibû û ew avêtibû zindanê. Ji ber ku Yuhanna ji wî re digot: Nabe ku tu jin bira xwe bînî. Loma Herodes dixwest ku wî bikuje. Lê ji xelkê ditirsiya, çimkî wan ew pêxember hesab dikirin. Îcar di rojbûyîna Herodes de keça Herodiyayê li ber vexwendiyan reqisê. Ev yek li Herodes gelek xweş hat û wî soz da û son xwar ku keçik her çi bixwaze ew ê bide wê. Keçika ku ji aliyê diya xwe hatibû şîretkirin, ji Herodes re got: Serê Yuhannayê îmatkar li vir li ser sîniyekê bide min. Padîşah xemgirtî bû, lê ji ber sonda xwe û ji ber êm ku bi wî re li ser sifrê rûniştî bûn, wî emir kir ku daxwaza we bê cih. Wî şand û di zindanê de serê Yuhannayê îmatkar da jêkirin. Serê wî li ser sêniyekê anîn û dan keçikê. Wê jî ew ji diya xwe re bir. Hingê şagirtê Yuhanna hatin, cesedê wî birin û ew weşartin. Paşê çûn û ji İsa re gotin. Gava İsa ev yek bihîst, ji wê derê bi serê xwe ket qeyîkekê û xwe da cihekî bêpêjîn. Lê gava elaletê ev yek bihîst, bi peyatî ji bajaran li pey wî çûn. Çaxê İsa derket bejê, wî elaleteke mezin dît û dilê wî bi wan şewitî û nexweşên wan qenc kirin. Dema ku bû êvar, şagirtên wî hatin ba wî û jê re gotin: Ev de cihekî bêpêjîn e. û wext jî êdî dereng e. Destûra elaletê bide da ku herin gundan û ji xwe re xwarinê bikirin. Lê İsa ji wan re got: Ne hewce ku ew herin. Hûn xwarinê bidin wan. Şagirtan bersîv da û gotin: Li vir bi tenê 5 nan û 2 masiyên me hene. Wî got: Wan bînin vir, ba min. Wî emir li hemû elaletê kir ku li ser biyê rûnên. Hingê wî her 5 nan û her 2 masî hildan, li ezmên nêrî şikir kir û nan şikandin. Wî ew dan şagirtên xwe û şagirtan jî ew li xelkê belav kirin. Hemûyan xwar û têr bûn. Wan 12 serik pariyên ku zêde mabûn dan hev. Hejmara yên ku xwarin ji bilî jin û zarokan li dora 5000 mêr bû. Gava ku İsa elalet verê dikir, wî zû pêştûrî li şagirtê xwe kir ku ew li qeyîkê swar bibin û ji beriya wî derbasî aliyê dinê golê bibin. Piştî ku wî elalet verê kir, hingê bi serê xwe hilkişiya çiye da ku dua bike. Dema ku bû êvar, ew li wir bi tenê bû. Di wê navê de qeyîk ji bejê gelek dûr ketibû û ber keylan diket, çimkî baş hember wan ve dihat. Nêzîkî berbanga sibehê İsa li ser golê rê ve çû û nêzîkê şagirtan bû. Gava wan dît ku ew li ser golê rê ve diçe, bizdiyan û ji tirsan kirin qîrîn û gotin: Ev xeyalet e. Lê İsa di cih de bi wan re peyivî û got: Bizrav bin. Ezim, netirsin. Petrus lê vegerand û got: Ya Xwedan, eger tu yî, emir bide ku ez li ser avê bên bate. Wî got: Were. Hingê Petrus jî ji qeyîkê peya bû, li ser avê rê ve çû û ber bi İsa ve hat. Lê çaxê dît ku bager xurt bû, tirsiya û xewirî nav avê, qîriya û got: Ya Xwedan, min xilas bike. İsa di cih de destê xwe dirêj kir, ew girt û jê re got: Ey kem îmano, tu çima dû dilî bûyî? Dema ku ew hilkişiyan qeyîkê ba rawesta. Hingê yên ku di qeyîkê de bûn, perîzên wî û gotin: Bi rastî tu kurê Xwedê yî. Gava ew derbasê aliyê din bûn, ketin bejê û hatin bajarê Cenîsartê. Çaxê mirovên wî cihî İsa nas kirin, wan xeber şand wan der û doran û xelkê hemû nexweşên xwe anîn ba wî. û ji bo ku destê xwe li reşiyên kirasê wî bidin lava dikirin. Hemû yên ku destê xwe lê dan qenc bûn. Metta beşa pazdemîn. Hingê ji Orşelîmê hinek Ferîsî û şerîetzan hatin ba İsa û jê pirsîn:
ما çima şagirtên te edetên bavo kalan dişkênin. Beriya xwarinê ew destê xwe naşon. İsa li wan vegerand û got: Îcar hûn jî çima ji bo adetên xwe emrê Xwedê dişkênin? Çimkî Xwedê gotiye: Qedrê dê û bavê xwe bigire. û yê ku tiştê xerab ji dê û bavê xwe re bêje, divê bê kuştin. Lê hûn dibêjin, eger yek ji dê an jî ji bavê xwe re bêje, ew alîkariya ku wê ji min bigîşta te, ji Xwedê re hatiye dayîn. Êdî ew ne mecbûr e ku qedrê bavê xwe bigire. Bi vî awayî wê ji bo adetên xwe peyva Xwedê rakir. Hey dûrûno! Îşaya li ser we rast pêxembertî kiriye. Ev gel bi devê xwe rûmetê dide min. Lê dilê wan ji min dûr e. Bi pûçitî diperizin min. Di hîndariya xwe de emrên mirovan hîn dikin. İsa elalet gazî ba xwe kir û ji wan re got: Guh bidinê û fêm bikin. Tiştê ku di dev re diçe hundirê mirov, wî murdar neke. Lê tiştê ji dev dertê, ew mirov murdar dike. Hingê şagirt nêzîkî wî bûn û jê pirsîn: Ma tu dizanî gava ku fêrîsiyan ev bihîs enerîn? İsa li wan vegerand: Her şitlê ku bavê min ê li ezmanan neçandiye, ew ê ji ra ve bê rakirin. Dev ji wan berdin. Ew korin. Rêberên koranin. Eger kor rêberiya yê kor bike, her du jî wê bikevin çalê. Hingê Petrus jê re got: Mana vê meselê ji me re bêje. İsa ji wan pirsî: Ma hûn jî hê fêmkorin. Ma hûn fêm nakin her tiştê ku dikeve dev, diçe zik û ji wê derê dertê derve. Lê tiştên ku ji dev derdikevin, ji dil tên û ew mirov murdar dikin. Çimkî fikrên xerab, kuştin, zîna, fihûşî, dizî, şahidiya derewîn û çêr ji dil dertên. Tiştên ku mirov murdar dikin evin. Lê xwarina bi destê neşûştî mirov murdar nake. İsa ji wê derê derket û xweda aliyê herêma Sur û Saydayê. Jineke Kenanî ya ku ji wê herêmê bû hat ba wî gazî kir û got: Ya Xudan, kurê Dawit, li min were rehmê. Keça min ji destê cinan êşeka mezin dikişîne. Lê wî tu peyv jê ra negot. Hingê şagirtên wî nêzîkî wî bûn û hêvî kirin: Wê bişîne bila here, çimkî li pey me tê dike qîrîn. İsa bersîv da û got: Ez tenê ji bo miyên wendabûyî yên mala İsraîl hatime şandin. Lê jinik nêzik bû xwe avêt lingên wî û got: Ya Xudan, alîkariya min bike. Wî lê vegerand û got: Ne rast e ku mirov nanê zarokan bistîne û bavê je ber kûçikan. Wê got: Erê ya Xudan, lê kûçik ji hûrikên ku ji ber xwediyê wan dikevin erdê dixwin. Hingê İsa got: Ya stiyê, baweriya te xurt e. Bila wek ku tu dixwazî ji te re bibe. Ji wê gavê ve keça wê qenc bû. İsa ji wê derê derket û hat ber gola Celîlê. Ew hilkişiya çiyayekî û li wir rûnişt. Elaletekî mezin hat ba wî. Bi xwe re şil û şeht, kor, seqet, ker û lal û gelek nexweşên din anîn û ew li ber lingên wî dirêj kirin û wî ew qenc kirin. Gava ku elaletê dît lal dipeyivin, seqet sağ dibin, şil û şeht rêve diçin û kor dibînin, şaşman û pesnê Xwedayê İsraîl dan. İsa şagirtên xwe gazî ba xwe kirin û got: Dilê min bi vê elaletê dişewite. Ev sê roj e ku
ew bi min re ne û tiştekî wan tune ku ew bixwin. Ez naxwazim ku wan birçî bişînim da ku dirê de dilê wan nebore. Hingê şagirtên wî bersîv dan. Li vê çolê em ê ji ku derê ev qasnan bînin ku vê elaletê têr bikin? İsa ji wan pirsî, Ma çend nanên we hene? Wan got, heft nan û çend masiyên me yên biçûk hene. wî li elaletê emir kir ku li erdê rûnin. Hingê wî heft nan û masî hil dan, şikir kir, ew şikandin dan şagirtan û wan jî dan elaletê. Hemûyan xwar û ew têr bûn. Piştre wan heft selik pariyên bermayî dan hev. Hejmara yên ku xwaribûn jî ji bilî jin û zarokan 4000 mêr bû. Piştî ku İsa elalet verê kir, li qeyîkê siwar bû û çû herêma Megedanê. Meta beşa şazdemîn. Hingê Fêrisî û Saduqî hatin ba İsa û ji bo ku wî biceribînin jê xwestin ku ji ezmên nîşanekî raberî wan bike. Wî li wan vegerand û got: Gava ku dibe êvar, hûn dibêjin hewa wê xweş be, çimkî ezman sor e. Îcar serê sibê hûn dibêjin, îro hewa wê nexweş be, çimkî ezman sor e û ewr belekin. Hûn li ezmên dinêrin û dizanin ku hewa wê çawa be. Ma hûn nîşanên deman fêm nakin. Nifşê xerab û zînakar li nîşanekê digere, lê ji nîşana Ûnis pêxember pê ve nîşanek jê re nayê dayîn. İsa ew hêştin û çû. Gava ku şagirt derbasê aliyê dinê golê bûn, ji bîr kirin ku bi xwe re nêm bibin. İsa ji wan re got: Hay ji xwe hebin û xwe ji hevîr tirşkê Fêrisî û Saduqiyan biparêzin. Şagirt di nav xwe de peyivîn û gotin: Ji ber ku me nan bixwere naniye wiha dibêje. İsa dizanibû ku ew çi dibêjin. Îcar wî got: Ey kêm îmanno, ji ber ku nanê we tune hûn çima di nav xwe de dipeyivin? Ma hûn hêjî fêm nakin. Ma nayê bîra we ku çawa 5 nanan 5000 mirov têr kirin û we çend sêlik dan hev? û çawa heft nanan 4000 mirov têr kirin û we çend selik jî dan hev? Ma çawa hûn fêm nakin ku ez ne li ser nên ji we re dibêjim? Lê li hember hevîr tirşkê Fêrisî û Saduqiyan hay ji xwe hebin. Hingê wan fêm kir ku ew nabêje li hember hevîr tirşkên nên hay ji xwe hebin, lê ji hînkirina Fêrisî û Saduqiyan xwe biparêzin. Gava İsa herêma Qeyseriya Filîpos wî şagirtên xwe pirsî: Li gor gotina xelkê kurê mirov kî ye? Wan lê vegerand û gotin: Hinek dibêjin Yuhanay Îmatkar, hinek dibêjin Elyas. û hinekên din jî dibêjin Yeremya an jî yek ji pêxemberan e. İsa ji wan re got: Lê hûn çi dibêjin? Biya we ez kî me? Şîmon Petrus bersîv da û got: Tu Mesîhî, kurê wî Xwedayê jîndarî. İsa lê vegerand û got: Xwezî bite ey Şîmonê kurê Ûnis. Çimkî yê ku ev ji te re vekiriye, nexwîn û goşt e. Lê bavê min ê li ezmanan e. û ez ji te re dibêjim, tu Petrusî û ez ê li ser vê latê civîna xwe ava bikim. Hêza diyarê miriyan nikare wê bin dest bike. Ez ê mifta padîşahiya ezmanan bidim te. Tu her çi li ser erdê girê dî, ew ê li ezmanan jî bêgirê dan û tu her çi li ser erdê vekî, ew ê li ezmanan jî bêvekirin. Hingê wî li şagirtên xwe emir kir ku ji kesî re nebêjin ew Mesîh e. Ji hingê ve İsa dest pê kir, nîşanê şagirtên xwe da ku divê ew here Orşelîmê û ji destê rehsipî, serekên kahînan û şerîetzanan gelek cefayê bikişîne bê kuştin û roja sisiyan rabe. Petrus ew kişand aliyekî lê hilat û got: Ev ji te dûr be ya Xwedan. Ev tişt tu caran bi te nayê.
Lê Îsa zivîrî û ji Petrûs re got: Xwe bide pey min îblîs. Tu ji min re dibî asteng. Çimkî tu ne tiştên Xwedayî, lê tiştên mirovî difikirî. Hingê Îsa ji şagirtên xwe re got: Eger yek bixwaze li pey min bê, bila xwe înkar bike, rahêje xaça xwe û li pey min bê. Çimkî kî ku bixwaze jiyana xwe xilas bike, ew ê wê winda bike. Lê kî ku jiyana xwe diber min de winda bike, ew ê wê bibîne. Mirovek hemû dinyayê bi dest bixejî, lê jiyana xwe winda bike, çi feyda wî heye? An dikare çi diber jiyana xwe de bide? Çimkî kurê mirov wê bi rûmeta bavê xwe ve tevî milyaketên xwe bê û hingê wê li gor kirinên her kesî bide wî. Bi rastî ez ji we re dibêjim, hin ji van kesên ku li vir radiwestin, heta ku nebînin kurê mirov di padîşahiya xwe de tê, ew mirinê qet tam nakin. Metta beşa hevdemîn. Piştî şeş rojan Îsa, Petrûs, Aqûb û birayê wî Yuhanna bi xwe re birin û ew bi serê xwe derxistin çiyayekî bilind. Li wir li ber wan dîtina wî hat guhertin. Rûyê wî wek rojê şewq da û cilên wî wek ronayiyê çilspî bûn. Ji nişkeve Musa û Elyas li wan xuya bûn û bi Îsa re peyivîn. Petrûs ji Îsa re got: Ya Xudan, qence ku em li virin. Eger tu bixwazî, ez ê li vir sê holikan çêkin. Yekê ji te re, yekê ji Musa re û yekê jî ji Elyas re. Hê ew dipeyivî, ewrekî ronahîdar li ser wan kir sî û dengek ji ewr hat û got: Ev e kurê min ê delal. Dilê min bi wî xweş e. Guhdariya wî bikin. Gava şagirtan ev bihîst ji tirsan deverû ketin erdê. Lê Îsa hat, destê xwe li wan da û got: Rabin, netirsin. Gava şagirtan çavên xwe hildan, wan ji Îsa pê ve tu kesî din nedît. Çaxê ji çiyê dihatin xwarê, Îsa li wan emir kir û got: Heta ku kurê mirov ji nav miriyan ranebe, tiştên ku we dîtin ji kesî re nebêjin. Şagirtan ji wî pirsî û gotin: Nexwe çima şeriat zan dibêjin divê pêşê Elyas bê? Îsa li wan vegerand û got: Bi rastî, Elyas tê û her tiştî sererast dike. Lê ez ji we re dibêjim, ji xwe Elyas hatiye û wan ew nas nekir. Lê çi ku dilê wan xwest bi wî kirin. Bi vî awayî, wê kurê mirov jî ji destê wan cefayê bikişîne. Hingê şagirtan fêm kir ku ew ji wan ra li ser Yuhannayê îmadkar dibêje. Çaxê hatin ba elaletê mirovek nêzîkî Îsa bû, li ber wî çû ser çokan û got: Ya Xudan, li kurê min were rehmê, bi atiyê dikeve û êşeke mezin dikişîne. Ew gelek caran dikeve nav êgir û nav avê. Min ew anî ba şagirtên te, lê wan nikarî bûyî qenc bikin. Îsa bersîv da û got: Hey nifşê bêbawer û ji rê derketî. Ez ê heta kengê were bim. Heta kengê ez ê li we sebir bikim. Wî bînin vir ba min. Îsa li cin hilat û ew jê derket. Ji wê gavê ve kuruk qenc bû. Hingê şagirt bi serê xwe hatin ba Îsa û jê pirsîn: Çima me nikaribû em cin derxin? Wî li wan vegerand: Ji ber ku baweriya we kêm e, bi rastî ez ji we re dibêjim, eger wek liba xerdelê baweriya we hebe, hûn ji vî çiyayê re bêjin, ji vir here wir, ew ê here. Tu tişt tune ku ji bo we çênebe. Gava ku ew bi hev re li Celîlê bûn, Îsa ji wan re got: Hindik maye ku kurê mirov bidin destê mirovan. Ew ê wî bikujin û roja sisêyan ew ê rabe. Şagirt bi vê yekê gelek xemgîn bûn.
Çaxê ew gihîşin Kefernahûmê bajger hatin ba Petrus û jê pirsîn. Ma mamosteyê we baca perestiyê nade? Wî got: Belê. Dema Petrus hat malê pêşî İsa ji wî re got: Tu çawa dibînî Şîmon? Padîşahên dinyayê bac û bêşê ji kê distînin? Ma ji kurên xwe an jiyên biyanî? Petrus got: Jiyên biyanî. Hingê İsa ji wî re got: Naxwe kur serbestin. Lê ji bo ku em dilê wan nehêlin, tu here golê û şewkê xwe bavêje. Masiyê ku pêşî hat bigire, devê wî veke, tê zîvekî mezin bibînî. Wî bibe, ji bo min û ji bo xwe bide wan. Bo xwe bide wan. Meta beşa hejdemîn. Wê gavê şagirt hatin ba İsa û jê pirsîn: Di padişahiya ezmanan de yê herî mezin kî ye? Wî gazî zarokekî kir, di nav wan de da rawestandin û got: Bi rastî ez ji we re dibêjim, heta ku hûn venegirin û nebin wek zarokan, hûn tu caran nakevin padîşahiya ezmanan. Loma, kî xwe wek vî zarokî nizm bike, di padîşahiya ezmanan de yê herî mezin ew e. û kî ku zarokekî wiha bi navê min qebûl bike, ew min qebûl dike. Lê kî ku yekî ji van biçûkên ku bawerî bi min anîne ji rê derxe, ji bo wî çêtir e ku beraşekî mezin bi stûyê wî ve bêdaleqandin û bikeve binê deryayê. Ji ber tiştên ku mirov ji rê derxin, wey li serê dinyayê. Nabe ku ev sedem neyên, lê belê wey li wî mirovê ku ew sedem bi destê wî bên. Eger destê te an lingên te, te bixe guneh, wî jêke û ji xwe bavêje. Ji bo te çêtir e ku tu bê dest an bêling bikevî jiyanê, ne ku tu bi her du dest û bi her du lingên xwe ve bê avêtin nav agirê herheyî. û eger çavê te, te bixe guneh, wî derxe û ji xwe bavêje. Ji bo te çêtir e ku tu bi çavekî bikevî jiyanê, ne ku bi her du çavan ve tu bê avêtin nav agirê dojehê. Hay jê hebin. Yekî ji van biçûkan kêm nebînin. Çimkî ez ji we re dibêjim ku milyaketên wan li ezmanan her gav li rûyê bavê min ê li ezmanan dinêrin. Gelo hûn çawa dibînin? Eger sed miyên mirovekî hebin û yek ji wan riya xwe winda bike, ma ew not û nehan li çiyê nahêle û naçe liya windabûyî nagere. û eger wê bibîne, bi rastî ez ji we re dibêjim ew ê ji wan not û nehên ku riya xwe winda nekirine bêtir bi wê şa bibe. Bi wî awayî, bavê wê li ezmanan jî naxwaze ku yek ji van biçûkan winda bibe. Eger birayê te li hember te guneh bike, here û gava ku hûn her du bi tenê ne sûcê wî nîşanê wî bide. Eger ew guhdariya te bike, te birayê xwe kar kir. Lê eger ew guhdariya te neke, kesek an du kesên din jî bi xwe re bibe, da ku her gotin bi devê dido, an sê şahidan rast derkeve. Lê eger ew nexwaze guhdariya wan jî bike, ji civîna bawermendan re bêje. Îcar eger ew nexwaze guhdariya civîna bawermendan jî bike, bila êdî ew ji bo te bibe wek yekî pûtperest û bacgir. Bi rastî ez ji we re dibêjim, hûn çi li ser rûyê erdê girêdin, ew ê li ezmên jî bêgirêdan. û hûn çi li ser rûyê erdê vekin, ew ê li ezmên jî bêvekirin. Careke din bi rastî ez ji we re dibêjim, eger dido ji we li ser rûyê erdê, li ser her tiştê ku bixwazin bibin yek,
ew ê ji aliyê bavê min ê li ezmanan ve jiwan re çêbe. Çimkî li ku derê dido, an sisê bi navê min bên bahev, li wir ez jî di nav wan de me. Hingê Petrus hat ba İsa û jê re got: Ya Xudan, gava ku birayê min li hem ber min guneh bike, divê ez çend caran li wî bibûrim? Ma heta 7 caran. İsa bersiva wî da: Ez ji we re dibêjim, ne heta 7 caran, lê heta 7 caran 7. Çimkî padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Padîşahek hebû ku xwest bi xulamên xwe re li hesab binêre. Gava ku padîşah dest bi hesab kir, yekî ku bi 10,000 talant deyndarê wî bû, anîn bawî. Ji ber ku nikaribû deynê xwe bide, axayê wî emir kir ku ew, jina wî, zarokên wî û hemû malê wî bên firotin û deynê wî bê dayîn. Xulam xwe avêt ber lingên wî, jê lava kir û got: Li min sebir bike, ez ê hemû deynê xwe bidim. Dilê axa bûyî şewitî, ew berda û li deynê wî jî bihurt. Lê gava ku xulam derket derve, wî hevalekî xwe yê xulam dît ku bi 100 zîvî deyndarê wî bû. Wî destê xwe avêt qirka wî û got: Deynê min ê ku li te ye bide. Hevalê wî yê xulam xwe avêt ber lingên wî û jê lava kir û got: Li min sebir bike, ez ê deynên xwe bidim. Lê wî nexwest, çû û ew avêt zîndanê, heta ku wî deynê xwe bide. Gava ku hevalên wî yên xulam ev yek dîtin, gelek xemgirtî bûn, rabûn çûn ba axayê xwe û hemû tiştên bûyî jê re gotin. Hingê axa xulam gazîba xwe kir û jê re got: Hey xulamê xerab! Ji ber ku te ji min lava kir, ez li hemû deynên te bihûrîm. Wek ku ez li te hatim rehmê, ma nediviya ku tu jî li hevalê xwe yê xulam bihatayî rehmê? Axayê wî hêrs bû û ew da destê cefakaran, heta ku ew hemû deynê xwe bide. Eger her yek ji we ji dil li birayê xwe nebihûre, bavê min ê li ezmên jî wê bi wî awayî li we bike. Li we bike. Metta beşa 19. Gava ku İsa gotina xwe xelas kir, hingê Celîlê derket û derbasê herêma cihûstanê ya aliyê dinê çemê Urdunê bû. Elaleteke mezin li pey wî çû û wî ew li wir qenc kirin. Hinek ji Ferîsyan ji bo ku wî biceribînin nêzîkiyê wî bûn û jê pirsîn: Ma dibe ku bi her sedemî mêr jina xwe berde? İsa bersiva wan da û got: Ma we nexwendiye ku afirandar di destpêkê de ew nêr û mê afirandin. û got: Ji ber vê yekê mêr wê dê û bavê xwe berde, bijina xwe re bibe yek û her du jî wê bibin bedenek. Wisa ku êdî, ew ne didone lê bedenekin. Ji ber vê yekê, yên ku Xwedê ew kirine yek, bila mirov wan ji hev dû veneqetînin. Hingê Ferîsyan pirsî: Naxwe çima Musa emir kir ku mêr kaxiza jemberdanê bide jina xwe û wê berde? İsa li wan vegerand û got: Ji ber serhişkiya we Musa destûr da we ku hûn jinê xwe berdin. Lê di destpêkê de ne wiha bû. Ez ji we re dibêjim, kî ku ji zînayê pê ve, bi sedemekî din jina xwe berde û yeke din bîne, zînayê dike. Şagirtên wî jê re gotin: Eger rewşa navbera jin û mêr bi vî awayî ye, çêtir e ku nezewcin. Wî ji wan re got: Her kes nikare vê gotinê qebûl bike.
Bitene yên ku ji wan re hatiye dayîn dikarin qebûl bikin. Çimkî hin hene ji zikmakî ve nemêrin. Hin hene ji aliyê mirovan ve tên nemêrkirin. û hin jî hene ku diber padîşahiya ezmanan de xwe nemêr dikin. Yê ku dikare vê qebûl bike, bila qebûl bike. Hingê zarok anîn ba İsa da ku destên xwe deyne ser wan û ji bo wan du'a bike. Îcar şagirtan lîyên ku ew anîn hilat. Lê İsa got: Bihêlin bila zarok bên ba min û pêşiya wan negirin. Çimkî padîşahiya ezmanan jiyên wiha re ye. û wî destên xwe danîn ser wan û ji wê derê çû. Îcar mirovek nêzîkê İsa bû û jê pirsî: Mamoste, divê ez çi qencê bikim da ku ez jiyana herheyî bi dest bixim? İsa lê vegerand û got: Tu çima li ser qenciyê ji min dipirsî? Bi tenê yek heye ku qence. Lê eger tu dixwazî bikevî jiyanê, emran bîne cî. Yê xort jê pirsî: Kîjanan? İsa lê vegerand: Nekuje, zînayê neke, nedize, şahidiya derewîn neke, qedrê dê û bavê xwe bigire û wek tu ji xwe hez dikî, ji cîranê xwe hez bike. Yê xort jê re got: Min ev tişt hemû pêk anîne. Hê çi kêmaya min heye? İsa bersîva wî da: Eger tu dixwazî bêkêmahî bî, here, her tiştê xwe bifroşe û li belengazan belav bike. Hingê wê li ezmanan xezîna te hebe. û were bikeve pey min. Gava ku yê xort ev pey bîst, bi xemgînî çû çimkî gelek mal û milkê wî hebû. Hingê İsa ji şagirtên xwe re got: Bi rastî ez ji we re dibêjim, ji bo mirovê dewlemend ketina padîşahiya ezmanan zehmet e. Dîsa ez ji we re dibêjim, derbasbûna devê ya di qula derziyê re ji ketina mirovê dewlemend a padîşahiya Xwedê hêsanîtir e. Gava ku şagirtan ev bihîst, gelek şaşman û wan pirsî: Eger wisa ye kî dikare xilas bibe? İsa li wan nêrî û got: Li ba mirovan ev nabe, lê li ba Xwedê her tişt dibe. Hingê Petrus li İsa vegerand û got: Vaye, me her tişt hiştine û em li pey te hatine. Îcar wê ji bo me çi hebe? Wî ji wan re got: Bi rastî ez ji we re dibêjim, di nûbûna hemû tiştan de, çaxê ku kurê mirov li ser textê xwe yê rûmetê rûne, hûnên ku li pey min hatine jî, hûnê li ser 12 textan rûnin û dîwana 12 eşîrên İsraîl bikin. Her kesê ku diber navê min de dev ji mal, an xuşk, an bira, an dê, an bav, an zarok, an zeviyên xwe berdaye, wê 100 qatî li wan bistîne û jiyana her heyî par bistîne. Lê gelek ên pêşî wê bibin ên paşî û yên paşî wê bibin ên pêşî. Ên pêşî. Meta beşa bîstemîn. Padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Malxweyekî malê hebû ku serê sibê zû derket, da ku ji bo rezê xwe paleyan bigire. Ew ji bo rojê bi zîvekî bi paleyan re li hev hat û ew şandin nav rezê xwe. Saet li dora nihan ew derket û li meydana sûkê hin kesên din dîtin ku betal radiwestan. Wî ji wan re got: Hûnê jî herin di rezê min de bixebitin û heqê we çi be ez ê bidim. Ew jî rabûn û çûn. Dîsa ew li dora nîvro û saet sisêyan derket û eynî tişt dikirin. Saet li dora pêncan jî derket, hinekên din jî dîtin ku betal radiwestan.
Wî ji wan re got: Çima hûn tevahiya rojê li vir disekinin û tiştekî nakin? Wan bersiv da. Çimkî tu kesî em bi paleyî negirtin. Wî ji wan re got: Hûn jî herin navrez. Gava ku bû êvar, xwediyê rez ji ser karê xwe re got: Gazî paleyan bike û ji yên paşî dest pê bike heta yên pêşî heqê hemûyan bide. Paleyên ku piştî nîvrol dora saet 5 hatibûn girtin, hatin û her yekî zîvek stand. Îcar gava ku yên pêşî hatin, wan guman kir ku wê bêtir bistînin. Lê her yekî ji wan jî zîvek stand. Çaxê ku perê xwe standin, dest pê kirin li hember malxwê malê kirin pitepit. û gotin: Evên ku paşiyê me hatin, tenê saetekî xebitîn, lê te em ên ku hemû giraniya rojê û germiya wê kişandin, bi wan re yek girtin. Lê malxwê malê ji yekî ji wan re got: Heval, ez neheqî li te nakim. Ma tu bi min re bi zîvekî li hev nehatî. Rahêje heqê xwe û here. Ez dixwazim bi qasî ku min da te bidim ê paşî jî. Ma heqê min tune ku ez çi bixwazim, ez bi malê xwe bikim. An tu çavnebariya camêriya min dikî. Bi vî awayî yên paşî wê bibin ên pêşî û yên pêşî wê bibin ên paşî. Gava ku İsa hil dikişiya Orşelîmê, wî 12 şagirtên xwe dan aliyekî û di rê de ji wan re got: Vaye em hil dikişin Orşelîmê. Kurê mirov wê bêdayîn destê serekên kahînan û şerîetzanan. Ew ê cezayê mirinê li ser wî bidin. û wî bidin destê miletan, da ku tinazên xwe bi wî bikin. Bidin ber qemçiyan û wî xaç bikin. û roja sisêyan, ew ê ji nav miriyan rabe. Hingê diya kurên Zebedî bi kurên xwe re nêzîkê İsa bû, li ber wî çû ser çokan û ji wê xwest ku tiştekî ji bo wê bike. İsa ji wê pirsî: Tu çi dixwazî? Wê jî got: Emir bike ku ev her du kurê min di patîşahiya te de yek li milê te yê rastê, yêdin li milê te yê çepê rûnê. İsa bersîv da û got: Hûn nizanin ku hûn çi dixwazin. Ma hûn dikarin wê kasa tehl a ku ez ê vexwim, vexwin? Wan got: Em dikarin. İsa ji wan re got: Bi rastî hûn ê ji kasa min vexwin, lê rûnandina li milê min ê rastê û çepê ne di destê min de ye. Ev ji bo wan e ku ji aliyê bavê min ve ji wan re hatiye amadekirin. Gava her deh şagirtan ev yek bihîst li her du birayan hêrs bûn. Lê İsa ew gazî ba xwe kirin û got: Hûn dizanin ku serekên miletan serdestiyê li wan dikin û giregirên wan ji hikûmdariya xwe li ser wan dikin. Lê di nav we de wê ne wiha be. Di nav we de kî ku bixwaze bibe yê mezin, divê bibe xizmetkarê we. û di nav we de kî ku bixwaze bibe yê pêşî, divê bibe xulamê we. Çawa ku kurê mirov jî nehatiye ku jê re xizmet bêkirin, lê hatiye ku xizmetê bike û di ber gelekan de canê xwe berdêl bide. Çaxê ku ew ji bajarê Erîhayê derdiketin, elaleteke mezin li pey İsa çû. Du mirovên kor li tenîşta rê rû diniştin. Gava bihîstin ku İsa di wê derê re derbas dibe, qîriyan û gotin: Ya Xudan, kurê Dawud, li me were rehmê. Elaletê li wan hilat da ku dengê xwe bibirin, lê ew bêtir qîriyan û gotin: Ya Xudan, kurê Dawud, li me were rehmê. İsa rawesta, gazî wan kir û got: Hûn çi dixwazin ku ez ji bo we bikim? Wan bersîv da û got: Ya Xudan, bila çavên me bibînin. Dilê wî bi wan şewitî û destên xwe danî ser çavên wan.
Di cih de çavê wan vebûn û li pey Îsa çûn. Metta Beşa 21 Gava ku ew nêzîkî Orşelîmê bûn û hatin Beytfacê li ba Çiyayê Zeytûnê, Îsa du şagirtên xwe şandin û ji wan re got: Herin gundê pêşberê xwe. Hema hûn ê li wir kerekî girêdayî ya bi dehşik bibînin. Wan vekin û ji min re bînin. Eger kesek tiştekî ji we re bêje, jê re bêjin ew ji xudan re lazim in û ew ê zû wan bi şûn de bişîne. Ev wisa çêbû, da ku ew peyva ku bi devê pêxember hatibû gotin bê cih. Ji keç û kurên Siyonê re bêjin, vaye padîşahê te bi nefs biçûkî li kerê siwar bûyî, li dehşikê, yanî li dehşikê kerê siwar bûyî têba te. Şagirt çûn û wek ku Îsa ji wan re gotibû kirin. Wan ker û dehşik anîn, cilên xwe danîn ser wan û Îsa siwar bû. Helaleteke mezin cilên xwe li ser rê raxistin. Hinekên din jî ji daran çiqil birîn û avêtin ser rê. Helaleta kulpêşiya wî diçû û yên kulpey wî dihatin wiha dixêriyan û digotin: Hosanna ji kurê Dawid re, yê ku bi navê Xudan tê pîroz be. Li birindayên herî jorîn Hosanna. Gava Îsa ket Orşelîmê tevahiya bajer hejiya û gotin: Ev kî ye? Helaletê got: Ev İsa pêxember e, ji bajarê Nîsreta Celîlê ye. Îsa ket perestgehê û hemû yên ku li wê derê kirîn û firotin dikirin avêtin derve. Maseyên pereguhêran û kursiyên kevokfiroşan gêr kirin. Wî ji wan re got: Hatiye nivîsîn, wê ji mala min re mala duayê bêgotin. Lê hûn wê dikin şikefta rêbiran. Li perestgehê kor û şil û şeht anîn bawî û wî ew qenc kirin. Lê gava ku serekên kahînan û şerîetzanan karên nedîtî yên ku Îsa dikirin dîtin û dengê zarokan bihîstin, ên ku di perestgehê de digotin: Hosanna ji kurê Dawid re. Hêrs bûn û gotin: Ma tu nabîzî ku ev zarok çi dibêjin? Îsa li wan vegerand û got: Belê, ma we ev qet nexwendiye. Te ji devê zarokên biçûk û yên li ber şîr şikir deranî. Wî ew li wir hiştin û ji bajêr derket, çû Beytaniyayê û şev li wir bihûrand. Serê sibê çaxê ku Îsa vedigeriya bajêr ew birçî bû. Li kêleka rê dareke hêjîrê dît û nêzîkî wê bû. Lê ji pelan pê ve tiştek bi wê ve nedît. Hingê wî ji darê re got: Bila careke din êdî tu caran tu ber nedî. Dara hêjîrê di cih de hişk bû. Gava ku şagirtan ev yek dît, şaşman û gotin: Madara hêjîrê çawa di cih de hişk bû? Îsa li wan vegerand û got: Bi rastî ez ji we re dibêjim, eger baweriya we hebe û hûn nekevin şikê, hûn ne bi tenê dikarin tiştê ku bi vê dara hejîrê bûye bikin. Lê eger hûn ji vî çiyayê re bêjin, ji ciyê xwe rabe û xwe bavêje deryayê, wê bibe. Eger baweriya we hebe, hûn bi dua çi bixwazin, hûn ê bistînin. İsa ketibû perestgehê û hîn dikir, hingê serekên kahînan û rihsipiyên gel hatin ba wî û jê pirsîn: Tu bi kîjan desthilatiyê van tiştan dikî? û kê ev desthilatî daye te? İsa li wan vegerand û got: Ez ê pirsekê ji we bikim. Heger hûn bersiva min bidin, ez ê ji we re bêjim ka ez bi kîjan desthilatiyê van tiştan dikim. Îmadkirina Yuhanna ji ku derê bû? Ma ew ji ezmên bû an ji mirovan? Ew di nav xwe de şêwirîn û gotin: Eger em bêjin ji ezmê ne, hingî ew ê bêje nexwe we çima ji wî bawer nekir. Lê eger em bêjin ji mirovan e,
ام جی خلقه دترسن چمکی همو یوهانا پیغمبر ده حسبینن. وان برسیف دا ایسا و گوتن ام نزانن. هنگی وی جوان را گوت Ez jî ji we re nabêjim ku ez van tiştan bi çi desthilatiyê dikim. Hûn çi difikirin? Du kurên mirovekî hebûn. Ew çû bayê pêşî û jê re got: Lao, tu here îro di nav rêz de bixebite. Wî got: Ez naçim. Lê paşî poşman bû û çû. İcar bav çû bakurê xwe yê din û eynî tişt jê re got. Wî jî bersiv da û got: Baş e, ez ê herim bavo. Lê ew neçû. Ji her duyan kî janî bi daxwaza bavê xwe kir? Wan bersiv da û got: Yê pêşî. İsa ji wan re got: Bi rastî ez ji we re dibêjim, bacgir û fahîşe jî wê beriya we bikevin padîşahiya Xwedê. Çimkî Yuhanna hat ku riya rast nîşanê we bide û we ji wî bawer nekir. Lê bacgir û fahîşeyan jê bawer kir. Piştî ku ev dît jî hûn poşman nebûn ku ji wî bawer bikin. Godariya meseleyeke din bikin. Malxweyekî malê hebû ku rez danî. Wî hawirdora wî sênc kir. Li navê mehserek kola û birca nobetdaran çêkir. Pişt re wî rez bi kirê da rezvanan û çû welatekî din. Gava ku dema rezçinînê nêzik bû, wî xulamên xwe şandin ba rezvanan da ku berê wî bicivînin. Rezvanan xulamên wî girtin, li yekî xistin, yek kuştin û yê din jî dane ber keviran. Îcar wî mirovî ji cara pêşî bêtir xulam şandin. Rezvanan eynî tişt anîn serê wan jî. Li dawiyê ew rabû û kurê xwe şand û got: Ew ê siyaneta kurê min bigirin. Lê gava ku rezvanan kur dît, ji hevdûrê gotin: Ev wêris e. Werin em wî bikujin û bibin xwediyê mîrasa wî. Wan ew girt, avêtin derveyî rêz û kuştin. Îcar gava ku xwediyê rêz bê, ew ê çi bi van rezvanan bike? Wan jî lê vegerand û gotin: Ew ê wan mirovên xerab bi awayekî xerab bikuje û rêz bide hinekên wisa ku di dema rêzçinînê de berî wî bidinê. İsa ji wan re got: Ma weqet di nivîsarên pîroz de ev nexwendiye. Ew kevirê ku hosteyan red kir, bû kevirê serê rikin. Ev ji aliyê Xwedan ve çêbû. û ev li ber çavê me karekî ecêb e. Ji bo vê yekê ez ji we re dibêjim, padîşahiya Xwedê wê ji we bêstandin û ji miletekî wisa re bêdayîn, yê ku berê wî bigîne. Yê ku bi ser vî kevirî de bikeve, wê bibe perçe perçe û ev kevir bi ser kê de bikeve, wê wî hûr hûr bike. Gava ku serekên kahînan û fêrîsiyan ev mesele bihîst, wan fêm kir ku ew li ser wan dibêje. Wan xwest ku İsa bigirin, lê ji elaletê tirsiyan, çimkî wan ew pêxember didît. Pêxember didît. Metta beşa 22 İsa carekê din bi meselan ji wan re peyivî û got: Padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Padîşahekî ji bo kurê xwe dawet amade kir. Wî xizmetkarên xwe şandin ba wan ên ku ji bo dawetê hatine vexwendin, lê wan nexwest ku bên. Pişt re wî hin xizmetkarên din şandin û got: Jiyên vexwendî re bêjin min şîva xwe amade kiriye. Conega û dewarên min ên dermale hatine şerjê kirin
û hemû tişt amade ye. Kerem bikin werin davetê. Lê wan qet bala xwe nedaye, lê xistin û çûn. Yek çû zeviya xwe, yê di çû bazirganiya xwe, yên mayî jî xizmetkarên wî girtin, riswa kirin û ew kuştin. Padîşah hêrs bû, wî leşkerên xwe şandin, ev mêrkujên ha kuştin û bajarê wan şewitand. Hingê wî ji xizmetkarên xwe re got, dawet amade ye, lê yên vexwendî nehêja bûn. Deherin serê kuçeyan û hûn kê bibînin gazî dawetê bikin. Hingê xizmetkar derketin kuçeyan, qenc û xerab, her kesên ku dîtin civandin û eywana dîlanê bi vexwendiyan tije bû. Lê gava ku padîşah çû hundir da ku vexwendiyan bibîne, mirovek dît ku cilên dawetê li xwe nekiribû. Hingê wî jê pirsî û got: Heval, bê cilên dawetê ma çawa tu ketî vir? Zimanê wî negeriya. Li ser vê yekê padîşah ji xizmetkaran re got: Dest û lingên wî girêdin û wî bavêjin derve nav tariyê. Li wir, wê bibe girîn û qirçîna diranan. Çimkî yên ku hatine gazê kirin pirin, lê yên ku hatine hilbijartin hindikin. Hingê Ferîsî derketin û bi hev şêwirîn ka ew ê çawa Îsa bi peyva wî bixin xefikê. Wan şagirtên xwe û alîgirên Herodet şandin ba wî û gotin: Mamoste, em dizanin ku tu mirovekî rastî û tu rêya Xwedê bi rastî hîn dikî. Tu cihêtiyê naxî nav mirovan. Çimkî tu li rûyê mirovan nanêrî. Îcar ji me re bêje ka tu çawa dibînî? Ma dibe ku em bacê bidin Qeyser an na? Ji ber ku Îsa bi niyetxerabiya wan dizanibû, got: Hey dûrino! Çima hûn min diceribînin? Ka perê bacê nîşanî min bidin. Wan zîvek ji wî re anî û wî ji wan pirsî: Ev risim û nivîsîn ên kê ne? Wan got: Yên Qeyserin. Hingê Îsa ji wan re got: Naxwe tiştên Qeyser bidin Qeyser û tiştên Xwedê bidin Xwedê. Gava ku wan ev bihîst, şaşman dev ji wî berdan û çûn. Aynî rojê Saduqiyên ku digotin vejîna miriyan tune hatin ba Îsa û jê pirsîn: Mamoste, Musa got, eger yekî ku zarokên wî nebin bimre, divê birayê wî jina wî bîne û dundanê ji birayê xwe re rake. Îcar li ba me heft bira hebûn. Yê pêşî jin anî û mir. Ji ber ku zarokên wî çê nebûn, jina xwe ji birayê xwe re heşt. Aynı tişt hat serê yê didû û yê sisiyan jî. Heta bi yê heftan, hemû mirin. Piştî hemûyan jin jî mir. Îcar roja vejînê, ji her heftan ew jin wê bibe ya kê? Çimkî hemûyan ewanî bû. Îsa li wan vegerand û got: Hûn şaş dibin. Ji ber ku hûn nivîsarên pîroz û hêza Xwedê nizanin. Piştî roja vejînê, ew ne jinê tînin û ne jî mêr dikin. Çimkî wê bibin wek milyaketên ezmên. Ma we nexwendiye ku li ser vejîna miriyan Xwedê ji we re çi dibêje? Ez Xwedayê İbrahîm, Xwedayê İshaq û Xwedayê Aqûb im. Ew ne Xwedayê miriyan, lê Xwedayê zindiyan e. Gava ku elaletê ev yek bihîst, li hînkirina wî gelek şaşma. Gava Ferîsiyan bihîst ku Îsa devê Saduqiyan girtiye, li hev civiyan. Ji nav wan yekî şerîetzan ew ceriband û pirsî: Mamoste, di şerîetê de emrê herî mezin kêjan e? Îsa lê vegerand û got: Ji Xwedan, Xwedayê xwe, bi hemû dilê xwe, bi hemû canê xwe û bi hemû hişê xwe hez bike. Emrê pêşî û mezin ev e. Yê duduyan jî wek vî ye. Wek ku tu ji xwe hez dikî, ji cîranê xwe hez bike.
hemû şerîet û pêxember li ser bingeha van her du emran. Gawa ku Ferîsî li hev civiya bûn, Îsa ji wan pirsî: Hûn li ser Mesîh çi difikirin? Ew kurê kê ye? Wan lê vegerand û gotin: Ew kurê Dawûd e. Îsa ji wan re got: Nexwe çawa Dawûd bi saya ruh navê Xudan hildide û dibêje? Xudan ji xudanê min re got: Li milê min ê rastê rûne, heta ku ez dijminên te bikim bin lingên te. Eger Dawûd ji wî re dibêje Xudan, çawa ew dibe kurê wî? Îcar tu kesî nikaribû peyvekê bersîva wî bide û ji wê rojê pêve tu kesî newêribû ku tiştekî jê bipirse. Metta beşa 23 Hingê Îsa ji elaletê û ji şagirtên xwe re got: Şerîatzan û Ferîsî li ser kursiyê Musa rûdinin. Loma her tiştê ku ji we re dibêjin bikin û bînin cê. Lêlgorkirinên wan nekin, çimkî ew dibêjin û nakin. Barên giran û hilgirtina wan zehmet girê didin û datînin serpişta mirovan, lê ew bi xwe naxwazin ji bo rakirina wan baran tiliya xwe jî bila bitînin. Hemû tiştên ku dikin ji bo dîtina mirovan e. Bazbendên xwe pehn dikin û reşiyên kirasên xwe dirêj dikin. Di ziyafetan de ji cihên jorîn, li kinîştan jî ji kursiyên pêşî hez dikin. Hez dikin ku di sûkan de silav li wan bêkirin û ji aliyê xelkê ve jî bi awayê ya mamoste bên gazî kirin. Lê bila ji we re nebêjin mamoste, çimkî mamosteyê we yek e û hûn hemû biran e. Û li ser rûyê erdê ji tu kesî re nebêjin bavo, çimkî bavê we yek e. Bavê ezmanî ye. Ne jî bila kes ji we re bêje rêber, çimkî rêberê we yek e, Mesîh e. Di nav we de yê herî mezin bila bibe xizmetkarê we, çimkî kî xwe bilind bike wê nizm bibe û kî xwe nizm bike ew ê bilind bibe. Wey li we hûn şerîatzan û Ferîsîno, hûn durûno, hûn padîşahiya ezmanan li ber mirovan digirin. Hûn bi xwe nakevine û ne jî hûn dihêlin ên ku dixwazin bikevine derbas bibin. Wey li we hûn şerîatzan û Ferîsîno, hûn durûno, hûn derya û bejê li hev didin da ku hûn yekî bînin ser baweriya xwe, lê gava ku ew anî jî hûn du caran ji xwe bêtir wî dikin kurê dojehê. Wey li we hûn rêberên kor, hûn dibêjin eger yek bi perestgehê son bixe ne tiştek e. Lê eger yek bi zêrê perestgehê son bixe, divê ew sonda xwe bîne cih. Hey bêhişên kor, kîjan mezintir e? Zêr an perestgeha ku zêr pîroz dike. Dîsa hûn dibêjin eger yek bi gorîgehê son bixe tiştek nabe, lê eger ew bi diyariya li ser gorîgehê son bixe divê ew sonda xwe bîne cih. Hey korno, kîjan mezintir e? Diyarî an gorîgeha ku diyariyê pîroz dike. Loma yê ku bi gorîgehê son bixe, hem bi wê û hem jî bi hemûyên ku li ser wê ne son dixe. û yê ku bi perestgehê son bixe, hem bi wê û hem jî bi yê ku di nav wê de ye son dixe. Îcar yê ku bi ezmên son bixe, ew hem bi textê Xwedê û hem jî bi yê ku li ser rûdine son dixe. Wey li we hûn şerîatzan û Ferîsîno, hey hûn durûno, hûn dehyeka pûng, rizyan û kîmyona xwe didin, lê hûn tiştên şerîetê yê hê girîngtir dadperwerî, rehem û baweriyê dihêlin. Diviya ku we ev bikirana û dev jiyên din jî bernedana. Hey rêberên kor,
Hûn pêşûyê dipalînin, lê devê dadqurtînin. Wey li we hûn şerîatzan û fêrisîn o. Hûn dûrûn o. Hûn derveyî tas û sêniyan dişon, lê hundirê wan ji tiştên talankirî û çavbirçîtiyê tije ye. Hey fêrisiyê kor, pêşî hundirê tas û sêniyan bişo, wê dervê wan jî paqij bibe. Wey li we hûn şerîatzan û fêrisîn o. Hey hûn dûrûn o. Hûn wek gorên spîkirînek ku ji derve xweşik xuya dibin, lê hundirê wan tije hestiyên miriyan û hemû tiştên qirêjî ne. Bi vî awayî hûn jî ji derve wek ên rast li mirovan xuya dibin, lê ji hundir ve hûn tije dûrûtî û neheqî ne. Wey li we hûn şerîatzan û fêrisîn o. Hey dûrûn o. Hûn gorên pêxemberan ava dikin û qubên mirovên rast dixemilînin. û hûn dibêjin, eger em di dema bav û kalên xwe de bijiyana, mê bi wan re xwîna pêxemberan nerjanda. Bi vî awayî hûn li hemberî xwe şahîdiyê dikin ku hûn kurên wan in, ên ku pêxember kuştine. De hûn jî rabin, çapa xerabiya bav û kalên xwe tije bikin. Hey marin o. Hûn nifşên koremaran. Hûn ê ji cezayê dojehê çawa birevin. Ji ber vê yekê, vaye, ez ji were pêxember, mirovên şahreza û mamosteyan dişînim. Hûn ê hinekan ji wan bikujin û xaç bikin û yên din jî li kiniştên xwe bidin ber qemçiyan û ji bajarekî biterqînin bajarên din. Bi vî awayî hemû xwîna bêsûca ku li ser rûyê erdê hatiye rijandin wê bikeve stûyê we. Ji xwîna Habîlê rast heta bi xwîna Zekeriyayê kurê Berexiyayê ku we di navbera perestgeh û gorîgehê de kuşt, bi rastî ez ji were dibêjim, ev tiştên ha hemû wê bên ser vî nifşî. Wax Orşelîm. Hey wax Orşelîma ku pêxemberan dikuje û yên ku ji wê re hatine şandin dide berkeviran. Ka çawa mirîşk çîçkên xwe dibin çengên xwe de dicivîne, çend caran min jî xwest ku ez zarokên te bicivînim, lê we nexwest. Vaye, mala we wê li we wêran û vala bimîne. Çimkî ez ji were dibêjim, êdî careke din hûn min nabînin, heta ku hûn bêjin, yê ku bi navê Xwedan tê pîroz be. Pîroz be. Metta beşa 24. Gava ku İsa ji perestgehê derket û çû, şagirtên wî nêzîkî wî bûn û xwestin ku bala wî bikişînin ser avahiyên perestgehê. Wî ji wan re got: Hûn van hemûyan dibînin? Bi rastî ez ji were dibêjim, li vir kevir li ser kevir namîne. Qet tiştek namîne ku neyê hilweşandin. Çaxê İsa li çiyayê Zeytûnê rû dinişt, şagirtên wî bi serê xwe hatin ba wî û jê re gotin: Ji me re bêje, ka ev tişt wê kengê bibin? Çi wê bibe nîşana hatine te û dawiya dinyayê? İsa bersiva wan da û got: Hay ji xwe hebin ku tu kes we nexapîne. Çimkî gelek wê bi navê min bên û bêjin Mesîh ez im. Û wê gelekan bixapînin. Hûn ê dengê şeran û li ser şeran bibîzin. Hay jê hebin û netirsin. Tiştên wiha divê bibin. Lê hê dawî nehatiye. Millet wê li hember milletan, padîşahî li hember padîşahiyan rabin. û wê li cihên cîhan xela û erdhejîn çêbin. Lê ev tiştên ha hemû destpêka janan in.
هنگê we teslîm bikin, da ku êşê bi we bidin kişandin û we bikujin. Ji ber navê min hemû millet wê ji we nefret bikin. Hingê gelek wê ji rê derkevin, hevdû bidin dest û ji hev nefret bikin. û gelek pêxemberên derewîn wê derkevin û gelekan bixapînin. Bi zêdebûna neheqiyê hezkirina gelekan wê sar bibe. Lê yê ku heta dawiyê ragire, ew ê xilas bibe. û ev mizgîniya padîşahiyê wê li seran serê dinyayê bêdayîn da ku ji hemû milletan re bibe şahidî û hingê dawî wê bê. Çaxê hûn tiştê mekruh ê ku xerakirinê tîne, çawa ku Daniel pêxember got, li cihê pîroz rawestayî bimînin, bila yê ku dixwîne fêm bike. Hingê yên ku di ciwistanê de ne, bila birevin çiyan. Yê ku li ser banî be, bila neyê xwarê û tiştekî ji hundir hil nede. û yê ku li nav zeviyê be jî, bila venegere ku ebayê xwe hilde. Lê wey li wanên ku di wan rojan de bizarone û dimêjînin. Dua bikin ku reva we nekeve zivistanê an roja şemiyê. Çimkî hingê tengahiyeke wisa mezin wê çêbe ku ji destpêka dinyayê ve tiştekî wiha çê nebûye û tu caran çê nabe jî. Eger ew roj nehatana kurtkirin, tu kes xilas nedibû. Lê ji bo xatirê yên bijartî ew roj wê bên kurtkirin. Hingê eger yek ji were bêje vaye Mesîh li vir e, an jî waye ew li wir e bawer nekin. Çimkî Mesîhên derewîn û pêxemberên derewîn wê derkevin. Wê nîşan û karên mezin çêkin, wisa ku eger bibe, ew ê bijartiyan jî bixapînin. Vaye, min ji pêşî ve ev ji were got. Îcar, eger yek ji were bêje, waye Mesîh li çolê ye, dernekevin derve. An bêje, vaye li oda hundir e, bawer nekin. Çawa ku brûsk ji rojlat davêje û heta rojava ronahî dike, hatina kurê mirov jî wê bi vî awayî be. Kelaş li ku derê be, teyrên kelaşan jî wê li wê derê bicivin. Di pey tengahiya wan rojan de, di cih de roj wê tarî bibe û heyv ronahiya xwe nade. Stêr wê ji ezmên bikevin û rojgeranên ezmanan wê ji riya xwe derkevin. Hingê nîşana kurê mirov wê li ezmên xuya bibe û hemû milletên li ser erdê wê li xwe bixin. Ew ê bibînin ku kurê mirov bihêz û rûmeta mezin li ser ewrên ezmên tê. Ew ê milyaketên xwe bi boriya deng bilind bişîne û milyaket wê bijartiyên wî ji çar aliyan, ji perekî ezmanan heta perê din bicivînin. Îcar ji dara hejîrê vê dersê hîn bibin. Çaxê ku çiqilên wê dibişkivin û pelên wê şîn dibin, hûn dizanin ku havîn nêzik e. Bi vî awayî, çaxê ku hûn jî van hemû tiştan bibînin, bizanin ku ew nêzik e, li devê deriye. Bi rastî ez ji were dibêjim, heta ku ev tiştên ha hemû çênebin, ev nivş qet nabihûre. Erd û ezman wê biborin, lê peyvên min tu caran naborin. Lê heçî ew roj û ew saete, ne milyaketên ezmanan û ne jî kur, ji bav pêve tu kes pê nizane. Kad rojên Nuh de çawa bû,
Hatina kurê mirov jî wê wisa be. Çimkî duan rojên beriya tofanê de mirovan dixwar û vedixwarin, jin dianîn û mêr dikirin. Heta wê roja ku Nuh ket gemiyê, wan pê nizanibû ku wê çi bibe. Heta ku tofan rabû û ew hemû bi xwe re birin, hatina kurê mirov jî wê bi vî awayî be. Hingê du mirov wê li nav zeviyê bin. Yek wê bê birin û yek bêhiştin. Du jin wê bi destar bihêrin, yek wê bê birin û yek bêhiştin. Loma hişyar bimînin, çimkî hûn nizanin xudanê we wê kîjan rojê bê. Lê vê yekê bizanin. Eger malxwê malê bizaniya ku bi şev çi çaxî diz wê bê, ew ê hişyar bima û nedihişt ku ew bikeve xaniyê wî. Ji ber vê yekê hûn jî amade bin. Çimkî kurê mirov wê di saetekê de bê ku hûn nizanin. Xulamê dilsoz û şareza kî ye? Ew ê ku axayê wî ew daniye ser xulamên xwe da ku xwarina wan di dema wan de bide wan? Xwezî wî xulamê ku gava axayê wî bê, wî li ser karê wî bibîne. Bi rastî ez ji we re dibêjim, ew ê wî deyne ser hemû malê xwe. Lê eger ew xulamê xirab ji xwe re bêje, axayê min wê bi derengî bikeve û dest pê bike li hevalên xwe yên xulam bixe, bi serxweşan re bixwe û vexwe, axayê wî xulamî wê di wê rojê de bê ku ew ne li hêviya wî ye û di wê saetê de ku ew pê nizane û wê wî perçe perçe bike û para wî bi dûriyan re bide. Li wir wê bibe girîn û qirçîna diranan. Metta Beşa 25. Hingê padîşahiya ezmanan wê bimîne vê yekê. 10 keçikan qendîlên xwe hildan û çûn pêşiya zavê. 5 ciwan bêaqil û 5 ciwan şehraza bûn. Yên bêaqil rahiştin qendîlên xwe, lê bi xwe re don hilnedan. Lê yên şareza bi qendîlên xwe re di derdanan de don jî hildan. Gava ku zava bi derengî ket, xewê ew hemû girtin û razan. Nîvê şevê dengek hat. Vaye zavatê. Derkevin pêşiya wî. Hingê hemû keçik rabûn û qendîlên xwe amade kirin. Yên bêaqil ji yên şareza re gotin: Hinekî ji donê xwe bidin me. Çimkî qendîlên me ditemirin. Wan bersiv da û gotin: Na, çênabe. Ew têra me û we nake. Çêtir e ku hûn herin ba donfiroşan û ji xwe re bikirin. Lê çaxê ew çûn ku don bikirin, zava hat. Keçikên ku amade bûn bûyre ketin şahiya dîlanê û derî hat dadan. Paşê keçên din jî hatin û gotin: Mîrza, Mîrza, derîl me veke. Wî li wan vegerand û got: Bi rastî ez ji we re dibêjim, ez we nas nakim. Loma hişyar bimînin, çimkî hûn ne wê rojê û ne jî wê saetê dizanin. Dîsa padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Zilamek hebû, gava ku çû welatekî din, gazî xulamên xwe kir û malê xwe spart wan. Wî li gor karîna her yekî ji wan da wan. 5 talant dan yekî, 2 talant dan yekî û talantek jî da yekî û derket riya xwe. Yê ku 5 talant standibûn zû rabû, perê xwe daxe bitandin û 5 talantên din jî kar kirin. Bi vî awayî yê ku 2 talant standibûn jî, 2 talantên din kar kirin. Lê yê ku talantek standibû, rabû erd kola
û perê axayê xwe veşart. Piştî demeke dirêj axayê xulaman vegeriya û bi wan re hesabê xwe kir. Yê ku 5 talant standibûn hat û 5 talantên din jî anîn. Wî got, ez benî, te 5 talant dabûn min, binêre min 5'ên din jî qezanc kirin. Axayê wî jê re got, aferin, xizmetkarê qenc û dilsoz. Tu di tiştên hindik de dilsoz derketî. Ez ê te deynim ser gelek tiştan. Were û beşdarî şahiya axayê xwe bibe. Yê ku 2 talant standibûn jî hat û got, ez benî, te 2 talant dabûn min, binêre min di 2'ên din jî qezanc kirin. Axayê wî got, aferin, xizmetkarê qenc û dilsoz. Tu di tiştên hindik de dilsoz derketî. Ez ê te deynim ser gelek tiştan. Were û beşdarî şahiya axayê xwe bibe. Pişt re yê ku talantek standibû hat û got, ez benî, min dizanibû ku tu mirovekî hişkî û ciyê ku te lê neçandiye tu didirûyî û ciyê ku te tov lê nereşandiye tu berhev dikî. Loma ez tirsiyam. Ez çûm, min talantê te di nav axê de veşart. Haş te re talantê te. Axayê wî lê vegerand û got, hey xizmetkarê xirab û tiral. Madem te dizanibû ciyê ku min lê neçandiye ez didirûm û ciyê ku min tov lê nereşandiye ez berhev dikim, naxwe diviya te perên min danîna bankê, gava ku ez vegeriyam, min ê faiza wan ve bistanda. Ji bo vê yekê wî talantî ji wî bistînin û bidin wî ku 10 talantên wî hene. Çimkî yê ku pêre heye, wê ji wî re bêdayîn û bi ser de bê zêdekirin. Lê yê ku pêre tune be, tiştê ku di destê wî de ye jî, wê jê bê standin. Lê vî xizmetkarê bêkêr bavêjin tariya derve. Li wir wê bibe girîn û qirçîna diranan. Gava ku kurê mirov bi rûmeta xwe ve bê û hemû milyaket pêre, hingê ew ê li ser textê xwe yê rûmetê rûne. Hemû millet wê li ber wî bicivin û ew ê wan jî hevdû veqetîne. Wek ku şivan miyan ji bizinan vediqetîne. Ew ê miyan bide aliyê xwe yê rastê, bizinan bide aliyê xwe yê çepê. Hingê padîşah wê jiyên li aliyê xwe yê rastê re bêje, werin, hûn pîrozên bavê min. Wê padîşahiya ku ji damezrandina dinyayê ve ji bo we hatiye amadekirin bistînin. Çimkî ez birçî bûm, we xwarin da min. Ez tî bûm, we av da min. Ez xerîb bûm, we ez hewandim. Ez tazî bûm, we ez bicil kirim. Ez nexweş bûm, hûn hatin serdana min. Ez zindanê de bûm, hûn hatin ba min. Hingê yên rast wê li wî vegerînin û bêjin, ya xudan, me kengê tu birçî dîtî û tu têr kirî. An kengê me tu tî dîtî û av da te. Me kengê tu xerîb dîtî û tu hewandî. An tazî dîtî û tu bicîl kirî. Me kengê tu nexweş an di zindanê de dîtî û em hatin ba te. Padîşah wê bersivê bide û ji wan re bêje, bi rastî ez ji we re dibêjim, we çi ji yekî ji van birayê min ên herî biçûk re kiribe, we ew ji min re kiriye. Hingê wê jiyên li milê xwe yê çepê re jî bêje, ji min dûr bikevin. Hûn ên ku nifir lêbûyî, herin agirê her heyî yê ku ji bo îblîs û milyaketên wî hatiye amadekirin. Çimkî ez birçî bûm, we xwarin neda min. Ez tî bûm, we av neda min. Ez xerîb bûm, we ez nehewandim. Ez tazî bûm,
و ez bi cil nekirim. Ez nexweş û di zindanê de bûm, hûn nehatin ba min. Hingê ew ê li wî vegerînin û bêjin, ya Xudan, me kengê tu birçî, an tî, an xerîb, an tazî, an nexweş, an jî di zindanê de dîtî û me alîkariya te nekir. Hingê ew ê bersiva wan bide û bêje, bi rastî ez ji we re dibêjim, we çi ji bo yekî ji vanên herî biçûk nekiribe, we ew ji bo min jî nekiriye. Îcar evên ha, wê herin ezabê herheyî, lê yên rast, wê herin jiyana herheyî. Metta beşa 26. Gava ku İsa ev hemû peyvên ha xilas kirin, ji şagirtên xwe re got: Hûn dizanin ku piştî du rojan cejna derbasbûnê ye. Wê kurê mirov bidin dest, da ku bê xaç kirin. Hingê serekên kahînan û rizpiyên gel li qesra serokkahînê ku navê wî Qeyafa bû civiyan û bi hev şêwirîn ku İsa bi hîle bigirin û wî bikujin. Lê wan digot: Bila ne di cejnê de be, da ku di nav xelkê de hengame çê nebe. Gava İsa li Beyteniyayê li mala Şîmonê kotî bû, jinikekê di firaxeke mermerê spî de rûnê bînxweş ê gelek giranbiha anî. Çaxê ku İsa li ser sifreyê rûnişti bû, wê rûn bi serê wî de rijand. Gava şagirtan ev dît, hêrs bûn û gotin: Çima ev rûnê ha badî hewa çû? Ev dikaribû bi bihayekî giran bihata firotin û li belengazan bihata belavkirin. Lê İsa bi vê yekê dizanibû û ji wan re got: Çima hûn jinikê diêşînin? Wê ji bo min tiştekî qenc kir. Çimkî belengaz her gav di nav we de ne. Lê ez her gav nelba we me. Jinikê ev rûnê bînxweş bi ser bedena min derijand, da ku min ji bo veşartinê amade bike. Bi rastî ez ji we re dibêjim, ev mizgînî li ku dera dinyayê bêdayîn, ev tiştê ku vê jinikê kir jî, wê ji bo bîranîna wê bêgotin. Hingê yek ji diwanzdehan ku jêra Cihudayê İsxaryotî digotin, çû ba serekên kahînan û ji wan pirsî: Eger ez wî bidim destê we, hûn ê çi bidin min? Îcar wan jî sî zîv hejmartin û danê. Ji wê demê ve Cihuda li keysekê digeriya ku İsa bide dest. Di roja pêşî ya cejna nanê şikeva de şagirt hatin ba İsa û jê pirsîn: Tu dixwazî em li ku derê ji te re şîva cejna derbasbûnê amade bikin ku tu bixwî. Wî li wan vegerand û got: Herin bajêr ba filan mirovî û jê re bêjin: Mamoste dibêje wextê min nêzik bûye. Ez ê cejna derbasbûnê bi şagirtên xwe re li mala te pîroz bikim. Wek ku İsa ji wan re gotibû şagirtan kir û şîva cejna derbasbûnê amade kirin. Gava bû êvar, ew bi diwanzdehan re li ser sifreyê rûnişt. Îcar çaxê ku wan şîv dixwar İsa got: Bi rastiye ji we re dibêjim, yek ji we wê min bide dest. Ew gelek xemgîn bûn û dest pê kirin yek bi yek ji wî pirsîn: Gelo ezim ya Xudan? İsa li wan vegerand û got: Yê ku bi min re pariyê xwe li firaxê xist, ew e yê ku wê min bide dest. Ji xwe kurê mirov, wek ku li ser wî hatiye nivîsîn, wê here. Lê wey li wî mirovê ku kurê mirov bide dest. Wê ji bo wî çêtir bûye ku ew nehata dinyayê. Hingê Cihudayê ku wê ew bida dest got: Mamoste, ma ev kes ez im? İsa bersiv da: Erê, te bi xwe got. Gava wan xwarin dixwar, İsa nan hil da, şikir kir, ew şikand, da şagirtan û got: Bigirin û bixwin, ev bedena min e. Piştre wî kasek hil da, şikir kir, da wan û got: Hûn hemû ji vê vexwin. Çimkî ev xwîna min a peymanê ye ku ji bo lêbortîna gunehan di ber gelekan de tê rijandin. Ez ji we re dibêjim, êdî ez ji vî berê mêwê tu caran venaxwim.
heta wê roja ku ez di padîşahiya bavê xwe de bi were jiya nû vexwim. Piştî ku wan zeburek strand derketin çiyayê zeytûnê. Hingê İsa ji wan re got: Îşev hûn ê hemû li ser min dûdilî û sist bibin. Çimkî hatiye nivîsîn, ez ê li şivên bixim û miyên kerî wê belav bibin. Lê piştî ku ez ji mirinê rabim, ez ê beriya we herim Celîlê. Petrus lê vegerand û got: Hemû jî li ser te dûdilî û sist bibin, ez tu caran dûdilî û sist nabim. İsa ji wî re got: Bi rastî ez te re dibêjim, hema îşev, berî ku dîk bang bide, tê sê caran min înkar bikî. Petrus got: Eger lazim be ku ez bi te re bimirim jî, ez tu caran te înkar nakim. Hemû şagirtan jî wiha got. Hingê İsa bi şagirtên xwe ve çû cihê ku jê ra Getşemanî digotin û ji wan re got: Hûn li vir rûnin, heta ku ez herim deraha û dua bikim. Wî Petrus û her du kurên Zebedî bi xwe re birin û dest pê kir, keder û diltengiyê ew girt. Hingê wî ji wan re got: Dilê min gelek teng dibe, ez dikim bimirim. Li vir bin û bi min re hişyar bimînin. Hinekî pêş veçû xwedewerû avêt erdê û dua kir: Bavê min, eger bibe, bila ev kasa tehl ji min derbas bibe. Lê bila ne wek ez dixwazim, lê wek ku tu dixwazî be. Pişt re ew vegeriya ba şagirtan û ew di xew de dîtin. Ji Petrus re got: Ma we nikaribû hûn saetekî jî bi min re hişyar bimînin. Hişyar bimînin û dua bikin da ku hûn nekevin ceribandinê. Erê, ruh bidaxwaze, lê beden lawaz e. Cara duduyan ev çû û dua kir: Ya bavê min, eger bêyî ku ez vê kasa tehl vexwim, ew ji min derbas nebe, bila daxwaza te bibe. İsa vegeriya û ew dîsa di xew de dîtin. Çimkî çavê wan ji xewê diçûn ser hev. Wî ew heştin, carekî din dûr ket, cara sisiyan dua kir û eynî peyv gotin. Paşê vegeriya ba şagirtên xwe û ji wan re got: Ma hûn hêjî radizin û bêhna xwe vedidin. Vaye, saet hat. Kurê mirov dikeve destê gunehkaran. Rabin, em herin. Vaye yê ku min dide dest nêzik bû. Hê ew di peyivî Cihudayê ku yek ji duwanzdehan bû hat. Bi wî re elaleteke mezin a bişûr û daran hebû. Ev ji aliyê serekên kahînan û rispiyên gel ve hatibûn şandin. Îcar ê ku ew bida dest bi wan re li ser îşaretekê li hev hatibû. Ez kê ramûsim ew e, wî bigirin. Cihuda serarast hat ba İsa û got: Silav li te mamoste. Û ew ramûsa. İsa lê vegerand û got: Heval, tu ji bo çi hatî wê bike. Hingê ew mirov nêzik bûn, dest avêtin İsa û ew girtin. Li ser vê yekê yekî ku İsa re bû şûrê xwe kişand, li xulamê serokkayîn xist û guhê wî pekand. Hingê İsa ji wî re got: Şûrê xwe bixe kalanê wî. Çimkî her kesê ku şûr bikişîne ew ê bi şûr bê kuştin. Ma tu dibêjî qey ez nikarim ji bavê xwe bixwazim û ew jî di cih de ji 12 lejyonan zêdetir milyaketan bigîne min. Lê hingî nivîsarên pîroz ên ku dibêjin divê wiha bibe, wê çawa bêncî? Wê gavê İsa ji elaletê re got: Ma ez rê birekim ku hûn bi dar û şûran hatine ku min bigirin. Her roj ez li perestgehê rû diniştim û min hîn dikir. Lê we ez negirtim. Lê ev hemû çêbûn da ku nivîsarên pêxemberan bêncî. Hingê hemû şagirtan ew hişt û reviyan. Yên ku İsa girtin, ew birin ba Qayafayê serokkahîn. Li wir şerîetzan û rispî civiya bûn. Petrus ji dûr ve li pey wî hat heta hewşa serokkahîn. Ew derbasê hundir bû, bi parezgeran re rûnişt,
دا ku dawiyê bibîne. Îcar serekên kahînan û tevahiya civîna giregiran li hember Îsa li şahîdiya derewîn digeriyan ku biryara kuştina wî bidin. Bi ser ku gelek şahîdên derewîn derketin jî tiştê ku lê digeriyan peyda nekirin. Li dawiyê du şahîdên derewîn hatin û gotin: Vî mirovê got, ez dikarim perestgeha Xwedê hilweşînim û di 3 rojan de ava bikim. Hingê serokkahîn rabû ser lingan û ji Îsa re got: Ma tu bersivê nadî? Ev çi şahidîye ku evên hal ser te didin? Lê Îsa tu tişt negot. Serokkahîn ji wî re got: Ez te bi navê wî Xwedayê jîndar didim sondê. Eger tu kurê Xwedê Mesîh bî, ji me re bêje. Îsa ji wî re got: Erê, wek ku te got, lê ez ji we re dibêjim, ji niha û pêve hûn ê bibînin ku kurê mirov li milê rastê yê hêza Xwedê rûniştiye û li ser ewrên ezmên tê. Hingê serokkahîn cilên xwe çirandin û got: Wî çêr kir. Êdî çi hewcedariya me bi şahidan heye? Vaye we çêrkirina wî bihîst. Hûn çi dibêjin? Wan lê vegerand û gotin: Ew yê kuştinê ye. Hingê tiv kirin rûyê wî û ew dan ber kulman. Hinekan jî sîle lêxistin û gotin: Ji me re pêxembertiyê bike ey Mesîh, ka kî bi kul te xist? Hingê Petrus li derve li hewşê rûniştibû. Keçikeke xizmetkar hat ba wî û got: Tu ji bî Îsayê Celîlê re bûyî. Lê wî li ber hemûyan înkar kir û got: Ez nizanim ku tu çi dibêjî. Çaxê ew çû ber dergeh, keçikeke din ew dît û ji yên li wê derê re got: Ev ê hab Îsayê Nisretî re bû. Wî dîsa bi sond înkar kir û got: Ez wî nas nakim. Piştî gavekê yên ku li wir bûn çûn ba Petrus û gotin: Bi rastî tu bi xwe jî yek ji wan î. Çimkî devoka te dide zanîn. Hingê wî dest bi nifiran kir, sond xwar û got: Ez wî mirov vî nas nakim. Di cih de dîk bang da. Li ser vê yekê peyva ku Îsa gotibû hat bîra Petrus. Berî ku dîk bang bide, tê sê caran min înkar bikî. Hingê ew derket derve û bi dilşewatî giriya. Metta beşa 27. Çaxê bû sibe hemû serekên kahînan û rizpiyên gel ji bo ku Îsa bikujin bi hev şêwirîn. Ew girê dan birin û dan destê Pîlatosê walê. Hingê cihudayê ku Îsa dabû dest, gava dît ku çi biryar li ser wî hat dayîn, li kirina xwe poşman bû û sî zîv li serekên kahînan û rizpiyan zivirandin û got: Min guneh kir. Ez bûm sedemê xwîna bêsûç. Wan lê vegerand û gotin: Me çi jiviye? Tu bifikire. Cihuda zîv vegerand û gotin: Me çi jiviye? Tu bifikire. Cihuda zîv avêtin nav perestgehê û derket. Ew çû û wî xweda leqand. Serekên kahînan zîv hildan û gotin: Nabe ku em van peran bixin xezîna perestgehê. Çimkî perên xwînê ne. Bi hev şêwirîn û ji bo veşartina biyaniyan zeviya cerçeker kirîn. Loma ji wê zeviyê re heta îro jî zeviya xwînê tê gotin. Hingê ew peyva ku bi devê Yeremiya pêxember hatibû gotin hat cih. Wan sî zîv girtin. Bi wî buhayê ku hinekan ji zariyên İsraîl ji bo wî vebirî bûn. û wan pê zeviya cerçêker kirî, wekû Xudan li min emir kiribû. İsa li ber walî rawesta û wî jê pirsî: Ma tu padîşahê cihûyanî? İsa lê vegerand û got: Erê, wek ku te got. Çaxê ku ew ji aliyê serekên kahînan û rizpiyan ve hat sûcdar kirin, wî tu bersîv neda. Hingê Pîlatos jê pirsî: Ma tu nabîzî ku ew li hember te çiqas şahîdiyê dikin? İsa bersîv neda û peyvek jî negot. Wisa ku walî gelek şaşma. Adeta walî bû ku di cejnê de girtiyekî ku xelkê dixwest berde. Wê demê bi navê Barabas girtiyekî navdar hebû. Gava ku elalet civiya Pîlatos ji wan pirsî: Hûn dixwazin ez kîjan ji bo we berdim? Barabas an Îsayê ku jê re dibêjin Mesîh.
Çimkî wî dizanibû ku wan Îsa ji çavnebarî girtiye û dane destê wî. Çaxê Pîlatos li ser kursiyê dîwanê rûniştî bû, jina wî jê re ev xeber şand. Nebe ku tu tiştekî bi wî mirovê rast bikî, çimkî îşev di xewna xwe de min ji rûyê wî gelek tengahî dît. Lê serekên kahînan û rispiyan elalet xanî kirin ku bixwazin Barabas bê berdan û Îsa bê kuştin. Walî ji wan pirsî. Ji her duyan hûn dixwazin ku ez kîjanî ji bo we berdim. Wan jî got: Barabas! Barabas! Pîlatos got: Nexwe ez bi Îsayê kojera bêjin Mesîh çi bikim? Hemûyan bersîv da. Bila vê xaç kirin! Pîlatos pirsê: Wî çi xirabî kiriye? Lê ew hê bêtir qîriyan. Bila vê xaç kirin! Gava Pîlatos dît ku tiştek ji destê wî nayê, lê hê bêtir hengame çê bibe, wî av hil da li ber elaletê destê xwe şûşt û got: Ez ji xwîna vî mirovî bêrîme, ev karê we ye. Hemû xelkê bersîv da. Bila xwîna wî di stiyê me û zarokên me de be. Hingê wî Barabas ji bo wan berda. Îsa da ber qamçiyan û da destê wan da ku bê xaçkirin. Hingê leşkerên walî Îsa birin qesrê û hemû tabûra leşkeran li ser serê wî civandin. Wan ew tazî kir û xiftanekî sor li wî kirin. Tacek ji stiriyan honandin û dan serê wî. Çîtikek kirin destê wî yê rastê, li ber wî çû ser çokan, tinazên xwe têk kirin û gotin: Bijî padîşahê cihûyan! Tiv kirinê, çîtik ji dest standin û li serê wî xistin. Piştî ku tinazên xwe pê kirin, xiftan helanîn û cilên wî lê kirin. Pişt re ew birin ku wî xaç bikin. Gava ku derketin derve, wan yekî Kurenî dît ku navê wî Şîmûn bû. Wan bi zorê xaça Îsa bi wî dan hilgirtin. Çaxê ew hatin wî cihê ku jê re Golgota digotin, ku tê mana qoqê serî, wan li wir şerab û zirav tevliyevkirî danê. Lê dema ku Îsa tam kir, nexwest vexwe. Piştî ku wan ew xaç kir, wan cilên wî bi pişk li xwe leva kirin û li wir rûniştin û çavderiya wî kirin. Nivîsa sûcdarkirinê raserî serê wî danîn. Ev Îsayê padîşahê cîhûyan e. Hingê du rêbir jî bi wî re hatin xaçkirin. Yek li milê wî yê rastê, yê din li milê wî yê çepê. Yên ku di wir de derbas dibûn, serê xwe dihejandin, Îsa şermezar dikirin û digotin: Katê perezgeh hilweşand û di sê rojan de ava bikira? Eger tu kurê Xwedê bî, ji xaçê were xarê û xwe xilas bike? Bi vî awayî serekên kahînan, şerîetzan û rispiyan jî tinazên xwe pê dikir û digotin: Yên din xilas kirin. Lê nikare xwe xilas bike. Ew padîşahê İsraîlê ye. Ka bila niha ji xaçê bê xwarê, em ê bawerî bi wî bînin. Ew xwedespêra Xwedê. Eger Xwedê ji wî hez bike, bila niha wî xilas bike. Çimkî wî got ez kurê Xwedê me. Rêbirên ku bi wî re hatibûn xaçkirin jî bi vî awayî ew şermezar kirin. Piştî nîvroz saet ji 12 heta saet 3 tarî ket ser seranserê welêt. Saet li dora 3 Îsa bi dengekî bilind qîriya: Elî, Elî, lama sabaqtanî. Ku tê maneya: Xwedayê min, Xwedayê min, te çima ez berdam. Gava hin cihiyên ku li wir rawesta bûn ev bihîstin, gotin: Ew gazê Elyas dike. Di cih de yek ji wan bezî û avgirek hilda. Wî ew bi sihekê tije kir, bi serê çîtkekî ve danî û dirêjê Îsa kir ku vexwe. Yên din jî gotin: Ka bihêle em bibînin, ma Elyas wê bê ku wî xilas bike. Îsa carekî din bi dengekî bilind qîriya û rihê xwe da. Di wê gavê de perda perestgehê ji serî heta binî çiriya û bû du perçe. Erd hejiya û lat qelişî. Gor vebûn û gelek kesên pîroz ên ku miribûn rabûn. Ew ji goran derketin û piştî rabûna Îsa çûn bajarê pîroz û ji aliyê gelekan ve hatin dîtin. Gava serset û yên ku bi wî re çavderiya Îsa dikirin, erdhejîn û tiştên bûyî dîtin, ji tirsa bizdiyan û gotin: Bi rastî jî ev kurê Xwedê bû.
gelek jin li wir bûn û ji dûr ve temaşe dikirin. Ew ji celîle li pey İsa hatibûn û ji wî re xizmet kiribûn. Meryema Mejdelanî, Meryema diya Aqub û Usif û diya kurên Zebedî di nav wan de bûn. Gava ku bû êvar, mirovekî dewlemend ê ji Arîmetiyayê hat. Navê wî Usif bû û ew bi xwe jî şagirtê İsa bû. Çûba Pîlatos û cesedê İsa jê xwest. Pîlatos jî emir kir ku bidin wî. Usif cesed hilanî bi cawekî paqijê keten pêça û ew di gora xwe ya nû de ya ku di latê de kola bû veşart. Wî kevirekî mezin gêr kir ber devê gorê û çû. Meryema Mejdelanî û Meryema din li pêşberî gorê rûniştibûn. Dotra rojê, rojekî piştî roja amadekirinê, serekên kahînan û Ferîsî çûn ba Pîlatos û gotin: Ez benî, di bîra me de ye hê ku ew ê xapînok dijiya gotibû. Piştî 3 rojan ez ê rabim. Ji bo vê yekê emir bide da ku gor heta 3 rojan bêparastin. Anna, şagirtên wî dikarin bên cesedê wî bidizin û ji gel re bêjin ku ev ji nav miriyan rabûye. Hingê xapandina dawîn vê jiya pêşî xerabtir be. Pîlatos got: Nobedarên di emrê we de hene. Herin û hûn çawa dizanin, wisa gorê biparêzin. Ew jî çûn gor parastin, kevir mor kirin û nobedar danîn ber. Meta Beşa 28 Piştî şemiyê, roja pêşî ya heftiyê serê sibê zû, Meryema Mejdelanî û Meryema din çûn ku li gorê binêrin. Ji nişkeve erdhejîneke mezin çêbû. Çimkî milyaketekî xudan, ji ezmên hat xwarê çû ser gorê kevir gêr kir û li ser rûnişt. Dîtina wî wek brûskê bû û cilên wî wek berfê spî bûn. Nobedar ji tirsa wî lerizîn û bûn wek miriyan. Milyaket ji jinan re got: Hûn netirsin. Ez dizanim ku hûn li İsayê ku hatibû xaçkirin digerin. Ew nelbire. Wek ku wî gotibû ew rabûye. Werin û wî cihê ku ew lê dirêjkirî bû bibînin. Îcar zû herin ji şagirtên wî re bêjin: Ew ji nav miriyan rabûye û niha beriya we diçe celîlê. Hûnê wî li wê derê bibînin. Vaye min ji we re got. Jin bilez ji gorê vegeriyan bi tirs û bi şahiyekî mezin bezîn da ku ji şagirtên wî re bêjin. Ji nişkeve İsa rastî wan hat û got: Silav li we. Ew nêzîkî wî bûn, xwe avêtin lingên wî û perizînê. Hingê İsa ji wan re got: Netirsin. Herin û ji birayê min re bêjin, bila biçin celîlê. Li wir ew ê min bibînin. Gava ku hê jin di rê de bûn, hinek ji nobedaran gihîştin bajêr û hemû tiştên bûyî ji serekên kahînan re gotin. Piştî ku serekên kahînan bi rispiyan re civiyan û şêwirîn, gelek pere dan leşkeran û gotin: Bêjin, gava ku bi şev em razayî bûn, şagirtê wîn hatin û wî dizîn. Eger ev bigîje guhê walî, em ê wî qanî bikin û xemê bi wî nedin xwarin. Wan jî pere standin û wek ku li wan hatibû şîretkirin, kirin. Ev gotin heta îro jî di nav cihûyan da belav bûye. Her 11 şagirt çûn celîlê, wî çiyayê ku İsa ji wan re gotibû herinê. Gava ku wan ew dît, perizîn wî lê hinek ji wan dûdilî bûn. Hingê İsa nêzîkê wan bû û ji wan re got: Li erdê û li ezmên hemû desthilatî ji min re hatiye dayîn. Loma herin û hemû miletan bikin şagirtên min. Wan bi navê Bav, Kur û Ruhê Pîroz îmad bikin. Hemû tiştên ku min li we emir kirine, hînê wan bikin da ku pêk bînin. Vaye, ez her dem heta dawiya dinyayê bûere me.